Êvara we bixêr bînerên Çarpel Medyayê. Îşev dîsa em bi roj bernama rojeva rojava werane. Helbet ez û hevkarê min Ebdulbaqî Husênî em ê bi hev re bin û mêvanekî me yê qedir bilind jî heye. Gelekî mijarên me yên taybetî ku em îşev li ser bikarbin û ji nêzîk ve doza me û daxwazê me eleqeder dike heye. Em ê li ser wana yeko yeko biaxivin û dîsa bûyerên ku di vî heftehayê dawiyê de helbet divê pêvajoya wî ji heftên pêşiya wî de jî da hebe, peywendî wan hebe lê dîsa jî em li ser wan mijarên ku ji nêzîk ve me eleqeder dike û bi rastî têkoşîn û hedefa me li ser têkoşîn û hedefa me bandora wan heye em ê li ser wana biaxivin û belê ez anha dê mêvanê min werin helbet em bi pirs û şîrove û têbiniyê we em dewlemend dibin. Em hêvî dikin ku pirsên we, têbiniyên we û şîrovên we di ekrana me de bixuyê û hûn gudariya me bikin û gudariya bersiva pirsê xwe jî bikin. Ji niha ve ez dibêjim Doktor Heval Silêman tu bi xêr serçava hatî. Doktor Heval Silêman kadrekî Kurdê ku akademisyen e û ew ê hevalê min Ebdulbaqî Huseyînî bi dirêjî behsa karê wî, behsa jiyana wî, behsa ew ê wî bike. Helbet ez dibêjim tu bi xêr hatî doktor ser sera ser çava. Min jî bi xêr bi xêr hatina bi xêr hatina we dikim. Taybet bi xêr hatina cenabê we û mamostê me Ebdulbaqî Huseynî gewreyê me we hem herdu karmendên ku di stûdyo de jî kar dikin pişt perdê ez xêr hatina we jî dikim spasiya wan jî dikim û ez xêr hatina bernama we jî dikim. Belê spas mala te ava û helbet ez û hevkarê xwe hema bêjem hero ji hev re dinivîsînin diaxivin nizam çi dikin lê dîsa jî ez ê bêjim tu bi xêr hatî mamoste Ebdulbaqî tu bi xêr hatî belê mamoste Ebdulbaqî pêşî ye ku em dest bi bernama xwe bikin eger bikaribî li ser Birêz Doktor Heval Silêman çend gotina bi çend ewka wî bidin naskirin dê gelek baş be û her wiha bûyerekî ku vî êvar ha pêşiya 3-4 saetî berên ha li Qamişlo rû daye û li ser wî jî hinek agahdariya bidî û paşê em derbazê bernama xwe bikin. Belê. Bêguman êvar baş ji bo we teva, êvar baş ji bo temaşevanên me yê çar pel wek her wekî dî jî Peyv TV. Ez bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê xêratinê we teva dikin. Em hêvîdar in xêratinê bi Doktor Heval Silêman dikin û her wekî hevalê min Mîrza. Em hêvîdar in ku şevek xweş em bi hev re biqedînin, gelek zanyariyên taybet em ji we pêşkêş bikin. Doktor Heval, heval kîmeyê hêjayê Kurdê Rojavayê ji herêma Dêrika Hemkoyê Dektora du cara stendî, carekê di warê zanistiya ziman û her wekî carekê dî jî di warê polîtîka zanistiya polîtîkî bi taybetî ser babeta federalîzmê dektora xwe wergirtiye. Îro ro profesor e di gelek zangoyên Kurdistanê û her wekî li Mardînê zangoya Mardînê jî kar kiriye. Gelek şagirtên wî yê ku master an jî macistêr wergirtine di bin destê wî derbas bûnin. Gelek lîkolînên wî hene, pirtûkên wî 21 pirtûkên wî hene çi bi zimanê Kurdî çi bi zimanê Erebî û her wekî bi zimanên dî jî Îngilîzî, Elmanî, Rûsî hene. Îro ro lîkolîna dike di kêşa Kurdî de wê bigihê çi asteyê gelek analîsê wî hene derbarî kêşa Kurdî çi Rojavayê Kurdistan û çi gelemperî li herî seranserî Kurdistanê. Ez karim vê bêjim doktor eger tiştek kêmasî hebe wê demê tu paş re tu kare lê zêde bike. Spasiya cenabê we dikim li ser vê danasînê. Heta vê dê spas dikim. Heta vê dê kurtayî bas e. Belê mamoste Abdulbaqî ji bîr kir pirtûkê bi Tirkî jî hatine nivîsandin. Ew ê ku bi Tirkî zanin bi zimanê din nizanin dikarin ji wê sûd werbigirin. Belê mamoste belê dost belê mamoste tu li ser wî bûyera hayê dawiyê ku îro li Qamişlo rû daye û sê heb Kurd tê de canê xwe ji dest dane. Endamê kîja partiyê ne ya jî bi kîja re karê wan heye dixebtin naxebtin lê dibêjin balafirên bê pîlot ê Tirkiyê lê xistiye ka cenabê te li ser wî eger melumatek hebe bidî me baş dibe. Belê cihê mixabiniyeyê ku her roj welatiyên me tên kuştin. Îro ro li Qamişlo teqînek çêbû, di pîkabek heye sê mirov tê de bûn. Ew pîkab teqiyayê, pîkab rengekî ji rengê erebayê an jî trimpêlayê. Hin dibêjin dibêjin kare teror be, mesela terorî be, DAIŞ be hatibe dîsa herêmê. Hin jî dibêjin na balafirek heva heye bê pîlot in dirûna Tirkiya şandiyê ji ber ev hersî kadron in. Digel ku ez yanî sûretê we hatin belavkirin ser rûpelên Facebookê zilamekî mezin bi emir nikaribe bi kadro. Xortek çekê YPK'ê lê ye û xortek dijî ew jî dibêje kar dike di Rêveberiya Xweser. Tê xuyakirin ku hevalê PYD'ê ne yanî lê belê em dibînin Kurd însan hatin kuştin, hatin şehîdkirin. Bi çi rengî rengê terorê hatiye terorkirin ev hersî kes cihê mixabiniyê ye. Dilê me li ser miletê me yê li hundirê welat ku ev karên kirêt û hovane dibin di derheqê kesên sivîl de. Û em hêvîdar in ku ev dubare nebe û hêviya herî mezin ji Rêveberiya Xweser e ku karibe bi rastî li dû vê meseleyê bikeve ka kî li pişt vê mesela kuştina her sî kesa ye û çima bi vî di vê demê de hatine kuştin û bi çi rengî. Yanî cihê mixabiniyê gelek kuştinê wiha li herêma me yê kurdî çêdibin Rêveberiya Xweser îro desthilat li wir gerek va mesela bişopîne da ku karibe hedekê ji va mesela re deyne û dubare nebe. Ev cihê mixabinê ti carî bi karê wiha re nabe, ev jî gazinek mezin ji aliyê. Dîsa dilovaniya Xwedê li wa be, cihê wa bihuşt be û cihê mixabiniyê ku her sê însan jiyana xwe ji dest dan îro ro. Belê. Belê Mamoste Abdulbaqî bi qasî ku nûçeyê hay dawiyê min şopand di nav vî du saeta ha da dibêjin balafirekî bê pîlot ê Tirkiyê ye û ê ku tê de hatine kuştin bav û du kurê wî ne navê wan jî dane. Ev agahdarî anha tiştê ku min li ser wî zêde bikim ew e. Zanî kek Mêrza yanî ez naxwazim gelekî dû vê meselê bikevim. Îro hatiye kuştin mezin e bi emir zêdî 75 salî ye. Yanî ev wê çi yanî fêda sûdeya Tirka ji vî kuştina vî kesî çi ye? Ya duwe nevîkî wî ye, neviyê wî ji evê YPK xortekî yanî sîpek yanî xortekî 17 16 17 salî ye. Yani ev yê nav yê navê yê navê belkî emrê dor 25 30 salî be. Yani Tirkiye wexta heger were û balafireke bê pîlot li vê pîkaba haxe fêda wê jê çi ye? Yani bes em fêm bikin. Ka yani çi sûdê jê digire? Heg heta lew kadro yê PKK bin an yê PYD bin ev her sî kes. Yani ew ew qezenca wê yê mezin tune. Nizanim yani gelek çîrok tên gotin ez naxwazim zor bêjim. Belê dikare heta hefta pêşiya me gelek agahdariyê zêdetir li ser wî hebe eger tiştekî nû hebe em ê dîsa hefta pêşiya me behsa wî tiştî bikin. Belê em sernavê Çarpel Medya û hemî hevala jî em dibêjin ruhê wan şad be wekî din ku em tiştekî bikin bira serê malbata wan û serê gelê Kurd sax be ew qas em dibêjin û em din dest bi rojeva xwe dikin. Rojeva me ewilê ya jî xala me ewilê eger eger li ser vî tiştekî hebû ji xwe ew kê nîşan kirin çi hevalê me pişt ekran. Belê me xalê xwe jî yek û yek û dî carek din spas bo hevala. Doktor em dizanin ku federalîzm gelekî cûreyê wî, gelek awayê wî û gelekî ewkê wî hene. Ji bo wî jî û em dizanin ku îhtisasa te û karê te gelek li ser vî mijarî kar kiriye. Ji bo wî jî em dixwazin bizanin federalîzm çi ye, çend cûre federalîzm heye. Paşê jî em ê der bişopînin. Belê. Federalîzm bi xwe federalîzm bi xwe bi kurtayî weke berêz Daniel Odwell dibêje ew di welatekî de dema ku di welatekî de nakokiyê nakokî hebin nakokiyên aborî ne, nakokiyê çandî ne, nakokiyên olî ne, nakokiyên etnîkî ne yanî qewmî ne. Di wî wextî di wî welatî de hikûmet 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 têne avakirin, hikûmetên herêmî bi hikûmeta navend re. Yanî çend hikûmat, çend hikûmatê mehelî yan jî herêmî em bibêjin bi hikûmeta serdar re ya ya navend re têne cem hev, bi hev re çend hikûmet dikarin du hikûmet çêbibin yanî du herêm bin, dikarin sê herêm bin, dikarin çar bin bi hikûmeta navend re. Lê belê lê belê berêz Oydul dibêje di desthilat û serwe û sermaya wî welatî ez di nav di nav di nav herêman de û di nava di nava merkezê de hikûmeta sentral de tê belavkirin wî awayî desthilata desthilatên selahiyatên berfere yên siyasî yên yên civakî yên aborî yên heta diplomasî û yên çandî û her wiha ji boî ji boî herêman tê misogerkirin li gorî destûra destûrek jî wî li gorî li gorî wî welatî welatê ku dibe federal destûreke federalî jî tê avakirin û hikûme we dadgeheke taybet te jê re dibêjin dadgeha federalî ew dibe çavdêr û piştgir û lêvegerê wê sistêma federalî sistêma federalî bi xwe jî sistêmeke siyasî demokratî ye we bi vî awayî federalîzm mena wê belavkirina cografyayê yanî avakirina hikûmetan wekî dewlet ya em karin bêjin dewlet hundirê dewleta yanî dewleteke navend bi bi çend hikûmetên heremî re ew cografya tê belavkirin, sulte jî û serwe jî li gorî wê, li gorî destûrê tê belavkirin û tê parastin. Bi kurtayî federalîzm ev e. Federalîzm bi rastî em lê binêrin, em federalîzmê binêrin, Federalîzm ne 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 şevê din peyda bûye, ne berî 10 sala peyda bûye, sedê sala ye ev sistema federalî zêdeyî hatî ha peyda bûye û li cografiyên li welatên ku tê de bi taybet nakokiyên etnîkî yê qewmî yan jî dînî yan çandî heta heta yên em karin bêjin a ekonomî yanî aborî jî di wa welatan de sistemên federalî hikûmatên heremî bi hikûmeta merkezê re hatine avakirin. Mînak em ê bînin ji bo ku wextê me wextê me sînorkirî ye ji bo em dûr neçin federalîzma federalîzma Swîsra gelekî guncaw e, gelekî nêzîkî nêzîkî rewşa Sûriyeyê ye û nêzîkî pirsa Kurd li Sûriyeyê ye, yanî em karin bêjin wekî hûn dizanin li Swîsra federaliya federalîzma vekirî ye. Federalîzma vekirî ne konfederaliya ser raste rast e lê ya vekirî ye du hûn em karin bêjin ew ew federalîzm destûr wa diparêze destûra federalî we her wiha hikûmeta her her hikûmetên yanî ya hikûmeta Almanî jî û hikûmeta Fransî yanî ev ez behsa herêma ku bi Almanî diaxêve li Swîsra herêma ku Fransî yan jî ya Îtalî evena Em lê binihêrin çend ziman in. Ew ziman ne wek hev in. Fransî, Almanî mînak yanî li Swîsra ez bêjim. Îtalî we her we. Heta Romaya kevin. Li aliyekê din jî çanda we jî çanda we rast e Ewropî ne lê çanda we ya taybet heye. Wek dî jî heta em karin bêjin dîroka wa jî dîroka wa ya taybet heye. Lê belê lê belê destûreke federalî ava kirine û di ser bingeha wê destûra federalî ew welat hatiye dabeşkirin, cografiya wê di nav van herêma de hatiye dabeşkirin, li gorî wê dabeşkirinê serma û yanî hatin û serwet û desthilata wî welatê tê belakirin, îro jî Swêsra zengîntirîn welat e li dinyayê. Lê divê em ji bîr nekin, divê em ji bîr nekin ku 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 garantorê vê federalîzmê tarîxê de heta îro jî meselen em karin bêjin Almanya dewleta Almanî weke wekî garantorê ya wekî garantorê herêma Almanî ye. Fransî jî ya Fransî ye. Yanî lê serî ku ihtiyaca kultur û çand û destûr û herwiha ezmûna gelê Swêsrî bi bi garantora jî nîne garantorê rasteqîne lê belê yên exlaqî ez dixwazim bînme ziman. Li vê derê li vê derê hêviya min hebû hêviya min hebû ku bi rastî federalîzma Swîsra li li Rojavayê Kurdistanê li li Sûriyeyê bi giştî ne tenê Kurdistana Sûriya li Sûriyeyê bi giştî Lê werê yanî em karin bêjin li deverê ku birayê me Sinna dijin, birayê me Elewî dijin, Drûz, Kurd û Siryan û Ermen û Aşûr dijin, Aşûr û Siryanî dijin, li wê deverê ev herêmên federalî wekî eyn Swîsra bête avakirin, destûrek jî bête dirustkirin û her wiha jî mehkemeke îtîhadî bête avakirin û li statoyeke navdewletî li Meclis li Emin yanî li Encûmana Asayîşa Navdewletî jî bête bête piştrastkirin û li UN yanî Welatên Yekbûyî li muesesa wan de jî bête bête erêkirin. Lê mixabin tişta ku em yanî hemû pisporên federalîzmê û hemû pisporên polîtolojî û yên hiqûqê û yên qanûna dewlî û her wiha jî heta siyasiyên pabend bi vê bi vê teoriyê hatin hatin yanî hatin xapandin. Nemaze dema ku mezinîşkî ve dît ku ku tevgerên îslamî derketin we ban kirine şerîeta berî 1400 salî we çanda demokratîk û çanda bi hev re jiyankirinê we jiyana bi hev re jiyankirinê, hev naskirinê mixabin helweşandin çûna wê de bi awayekî dînî, bi awayekî radîkal, bi awayekî paşverû, bi awayekî ez û ne kes din û bi awayekî yanî olî mixabin ev proje, ev hêvî têk birin. Bo vê yekê jî niha hela bo vê meselê yanî mesela federalîzma ku ji federalîzma ji bo wê yekê ez dibêjim dixwazim bînme ziman eger destûra cenabê we bê bo wê yekê bo wê yekê ma nexwe tê wê watê pirsa mesela çand çand muhim e و perwerde gelek muhim e. Ezmûna ezmûna civakî, medenî, demokratîk gelekî muhim e. Zihniyet û eqliye û dirûniyet yanî nefsiya haleta nefsî ev hemû bi hev re civakê ava dike. Ew civak mixabin wedît wedît xwan tevgerên îslamî ji xwan muslimîn hatin berê me nizanî min me me xwan muslimîn nas kirin berê lê mixabin me dîtin wek cenabê we hemû hûn dizanin Qaîda hat, Nasra hat, Ahrar Şam hat, Heyet Şam hat, Ebu Emşa hat û Ebu Hemra ila axir evana hemû her Hemû xwedanê yek fikrî ne, yek îdeolojiyetê ne, yek armancê ne ku Îmarata ava bikin û Sûriyeke demokrat û federal û reng reng û medenî têk birin. Bo wê yekê em dixwazim bêjim federalîzma ku li Sûriyeyê ji bo Kurda taybet mirov bi felsefa bi felsefa bi romantîka xwe nexapîne. Mirov lê binihêre, divê mirov realîte be, mirov bi rastî dastoyê bixwîne ku li Kurdistana Sûriya û bi Sûriya li Sûriya bi giştî ne tenê Kurd tenê ê federalîzma bête kirin divê federaliyeke cografî be, ernîgarî be û etnîkî be. Taybetmendiya gelê Kurd. Siryan û Aşûr evê ku tarîxî dîrokî bi me re dijin di wê herêmê de, lê divê wekî etnîkî, wekî Kurdistan bête naskirin, wekî îqlîm, wekî herêm. Ji ber ji ber ku newê naskirin, li aliyê etnîkî de taybetmendiya wê newê naskirin, destûrek jî destûrê de jî newê çespandin, vîtoyeke navdewletî jê re nebe yan jî piştgiriyeke navdewletî jê re nebe, ma nexwe ew ew federalîzm di her wextî de heger cografî be dikarin di her wextî de dema pêş de desthilat dîsa vegere eqliya rijêmê li Şamê jî heta îro jî maalesef yanî wekî Hizba Be'es hin jî difikire ku vegere weke zemanê berê û bi yek îdeolojî, bi yek al, bi yek nav, bi yek xet, bi yek fikir, bi yek partî. Ew jî musîbet e. Li vê derê, li vê derê me got yê ku niha ket şoreş, şoreşa Sûriyeyê bi giştî, hurmeta min şehîdê şoreşa Sûriyeyê hemûyî re heye. We ji ji hemû kesên kesên ku ji bo armanca şoreşa medenî ya dîmoqratî ya netewî yanî wetenî li Sûriyeyê dixwestin Sûriyeke dîmoqrat bê, medenî bê, ew ên ku canê xwe dan, hurmeta me ji hemû re heye. Ez wan tevlî van hêzên radîkal nakim yê ku niha dest danîne ser cografyayê, erdnîgariya Sûriyeyê, dest danîne li ser sermayê Sûriyeyê, dest danîne li ser sînorê Sûriyeyê û yanî ji Idlibê bigire heta Efrînê. Evana hemû ev in. Yanî heta reng û rengê wan têne guhertin, tenzîmê wan têne guhertin, bernamijê wan jî têne guhertin, cilk û bergê wan lê zihniyeta wan, fikrê wan, tenzîma wan, ruhiya wan, siyaseta û stratejîya wan, hedefa wan hema her yek e. Ew jî wek min got mesela îslamiya îslamiya avakirina îmaratê tund e. Bi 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 çi rasta rasta yanî çi xwe eşkere kin eşkere û çi jî şeklî yanî bi rengê modêla modêlê şeklî li xwe dikin cewher de her cewher yek e. Bo vê yekê ez dibînim bi kurtayî naxwazim dirêj bikim ji bo Kurda ji bo Kurda û û û pêkhateyên Rojavayê ku me re dîrokî bi me re dijin wekî birayê me me got ev ê tarîxî bi me re ne şirîkê me ne ew birayê me Ereb jî ku di herêma Rojava de dijin ew jî birayê me ne wek me ne ew jî mafê we wekî me ye wê bên parêstin jî hemû maf wek hev e lê cografiya Kurdistanê erdnîgariya Kurdistanê taybetmendiya gelê Kurd nasnama gelê Kurd girîng e di wê herêmê de wekî herêmeke federalî Qewmî, êrnîgarî, cografî bête bête çesibandin di destûrê de dema pêş de. We yanî eger firset çêbûn di çi mihafilê yanî di çi saha di navdewletî de yanî destûra Sûriyeyê de bê yan jî em bi xwe di nav xwe de dibêjin bawerî yanî nêrîna min de ku ji bo Kurdan û pêkhateyên me re tenê divê federaliyeke cografî qewmî be û sînorê wê jî diyarkirî be. Belê gelek spas. Em nizanim mamoste Abdulbaqî tu gotinek wî heye li ser wî eger na em hinek pirsê min hene. Eger tiştek heye mamoste tu kerem ke. Na bêguman saeta doktor xweş gelek tiştên xweş anîn ziman, tiştên zanyarî anîn ziman derbarî federalîzmê ka federalîzm çi ye û bi çi rengî federalîzma pêşeroja miletê Kurd li Rojavayê Kurdistan bi çi rengî wê pêk were. Bêguman gelek zanyarî cem hene bes pirsê xwe bike ez karim va zanyarî di gel pirsê te bikim. Belê. Doktor nimûne Swîsra nimûnekî ye ê federalîzmê ku heta niha bi serkeftî bi rê ve diçe. Lê sebebê wî jî tiştê ku ez dibînim sebebê wî jî hene. Sê heb dewletên garantor hene ku her sê dewlet jî xelqê wan li wê dijî di nav wî sînorî de dijîn, sînorê Swîsre de dijîn. Û her sê dewlet Fransa, Almanya û Îtalya garantorê wî ne û ji bo wî jî tu problem li wê dernayê. Problem helbet di nav dewletekî de hergav dê problem hebin lê tu problem dernayê her kes çanda xwe dijî, her kes zimanê xwe dixwîne û ê her kesî jî zimanekî jî hevbeş heye. Di wê de heye. Lê xeyn ji wî nimûnekî wisa li dinyayê heye. Belê, yanî em nimûnenê din jî, yanî mînak mînak li Almanya, li Almanya miletê Alman e, yanî Almanî wekî hûn dizanin Alman miletê Alman hemû herêmên Almanî yanî federaliya ye dewleteke wekî hûn dewleteke hevgirtî îtîhadî ye yanî federalî ye. Lê belê em diçin em herna em herna Bavarya. Almanya mamoste bes ê Almanya Alman in. Kesekî din tê de tune û welatê Almanya ye û ê ku tê de dijîn Almanya ne ji bo ku sîstemê asantir bikin, rehettir bikin rabûne par kirine heft heşt xala evka herêma. Belê. Nimûnekî tarîxê de Çîkoslovakya, Çîk û Slovakya. Belê. Her du du konfederal bûn di yek dewletê de bûn. Belê. Dema ku li hev nekirin bi merdî, bi aşîtî, bi awayekê demokratîk dengdana xwe kirin, hatin hatin li mecliseke meclisek ji her du serokatiyê ya her du konfederala hatin cem hev û li hevdu kirin, peymanek danîn, got em ji niha wir ve em cîranê hev û bûne du dewlet û berê yek dewlet bûn, bi aşîtî ji hevdu cuda bûn. Heta ku konfederal jî bûn, bi hev re dijiyan jî, her her du alî di aliyê diplomasî de, di aliyê eskerî de, di aliyê aborî de, di aliyê di aliyê çandê de, di hemû aliya de wek hev bûn. Yanî federalî konfederalîzmeke rast birêve diçû. Em jê re dibêjin federaliya vekiriya nerm. Ew e konfederalîzm. Yanî gelek gel federalîzm gelek bi gelek tarîfa tê tarîfkirin, bi tê naskirin. Yanî mefhûmê wê, tarîfa wê yan jî dannaskirina wê. Bi rastî ev nimûnek e. Ev nimûneke rasteqîne ye ku li wê derê ji hev du cuda bûn, bê ku nuqtek xûn jî birjînin, bê ku insanek jî birîndar bê. Ez ê nimûneke dî jî bidim cenabê we. Eger destûra we hebe. Kerem ke. Li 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 welatê Romanya, li wê erdnîgariyê, li Moldova em bêjin, li wê derê 80,000 Tirk hene. 80,000 Tirk li wir hene, Gagavûz in. Zimanê wa zimanê wa bêhtir yanî bêhtir nêzîkî zimanê Tirkî ye û diyaneta wan jî diyaneteke filan e, mesîhî ne, krîstiyan in yanî. Em lê binihêrin di salê 1900 di 1990 eger ez ne şaş bim heta 94ê çar sala serxwebûna xwe êlan kirin. Serxwebûna xwe êlan kirin. Gotin sînorê xwe deynan 80,000 in hemû. Hemû 80,000 in we hemû jî bi hev re 133 gund in. We du bajarokê piçûk in. Bi qasî tu her duwa jî bidê ser hevdu bi qasî bawer nakim bi qasî Amûdê were. Mînak tînim. Ema çar sala dewleta xwe çêkirin, ala xwe deynan, sînor deynan, dewlet îlan kirin. Di hikûmeta Roman yanî ya Moldovî destê xwe neda wa. Ne êrîşê wan kir, ne xiyanetê ew tîham kirin, ne girtin, ne kuştin, yanî çi kir? Çar sala di wela û serî ku em zanin tarîxê de, tarîxê de em lê binihêrin û cenabê we jî baş dizanin, ew cografiya Romanya ye. Cografiya Romanya hinek wî alî ve aliyê ya em karin bêjin Ukrayna li wî aliyê din li vî alî li vî alî li banî li aliyê roja yani aliyê rojava de yan jî di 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 bakur de hemû erdnîgariya Romanya ye yani ya Moldova ye. Binêre em ji birayê xwe re bêjim evan çima ew ne çima êrîşî wan nekirin eskerî çima tayara ne rakirin ser serê wan çima top û top û raket li gund û bajarê wan nexist hemû 80,000 in. Eger xwestiban di navîna pênc roja de hefteyekî de karîbûn hemû wa bigirin ji wê derê derxin cihê wa wa bela kin li nava Moldova û Romanya û wî awayî demografiya wan biguherin dest deynin ser gund û bajarê wan milk û emlakên wan xilas dibû mesela. Lê lê li vê derê çar sala man piştî çar sala 94ê de îtîfaqiyek li gel Tirkiyeyê kirin, Silêman Demirel diçê wir, çend milyon alîkariyê dide, li hev dikin bê otonomî. Roman jî ji wan re dibêjin birayê min, ji birayê me yê Gagavûz re dibêjin. Dibêjin birayê min binihêrin, ev çar sala we xwe kire dewlet. Ne hatina we heye, ne petrola we heye, ne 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 ew imkanê we yê aborî hene û ne behr li cem we heye û ne û ne û ne imkanê we yanî em karim em çi dewlet jî piştgiriya we yê li dora we jî yanî otonomiya we dewleta we hesab nakin dewlet. Ji ber ku hûn nikarin nikarin dewletekî birêve bibin bê imkanê bê imkanê aborî û hem jî bê muwafeqa dewleta merkezî. Yanî bê muwafeqa me, bê alîkariya me çimku dinyayê hemûyî de li UN û li zegona dinyayê de li encûmena encûmena eşayîşa navdewletî de ev der erdnîgariya me ye. Nabe hûn pê bileyzin. Yanî hûn çi qasî dewleta jî çêkin ew qebûl nekin û em qebûl nekin îşê we vale ye. Ka werin em li hevdû rûnin em ê otonomiyê bidin we. Otonomiyek dane we, 13 wezîrê wan hene, zankoyê wa hene, hikûmeta wa ya hundir heye, şurtê wa hene, di parlamentoyê de jî dijî parlamentoyê de jî ya ne ya wa tenê parlamentoya wa jî heye, serokê wa jî heye we Vî awayî yanî xizmet wizarî jî heye, wizareta wa jî heye lê merkeza wa kete Kudê, kete Kişinovê. Li wê derê heta di berlemana dewletê de jî cihê xwe girtine wekî kitle, wekî koalîsyon. Yanî li vê derê ez dibêjim çi mamosta? Ez dibêjim kultur, çand, Medeniyet, fikir, perwerde, zihniyet bi rastî roleke sereke dileyîze ku ewana bawer in, ewana bawer dikin ku ku em bi hev re karin bijin, ku ew bi pêkvejiyanê hurmet dikin, wek dî jî heta astakê bilind çanda wa, terbiyeta wa, perwerdeya wan û her wiha jî ruhiyet û zihniyeta wan ya aşîtiyane ya medenî ji wan ew hiştin ku ew wan sebrê bidin û bi wan re dawiyê de li hev bikin îro otonomiya wa jî hin bi rê ve diçe. Yanî otonomiyeke li wê derê hatiye damezrandin û fermî ye û hatiye naskirin. A em li vê derê, em li vê derê min çima ev nimûne da? Ev nimûne di doyê min da ji bo cenabê we ji bo pirs bête zelalkirin bo temaşevana jî bo cenabê we jî. Belê. Gelek spas. Mamosta Elbaqî dîsa ji te dipirsim eger tiştek te hebe pirs eger ne ez ê pirsekî din lê bikim. Na na ez ê tiştê xwe bêjim xuyayê pirsê te dû dirêj î. Pirsê min li ser federalîzmê dû dirêj e belê kerem. Bêguman weko doktor Heval got nimûneyek li vir li Nerwêjê heye netewek heyî navê Samer e Samer e li vir jor in li jorî Nerwêj in. li bakurî wê nin, 50,000 kes nifûsa wê yê. Ew kes, ew netew parlamentora wê baş, parlamentoya wê taybet heye, 50 kes temsîla 50,000 kesî dikin. Her wekî dê çi kesê Samer kare derbasî partiya Nerwîcî bibe û têkev parlemana Nerwîcî jî. Îro ro wezîrek ji wa danîne, wezîra ya tenduristiyê ye. Ji wî miletî, ji wî netewî ye. Ew dibêjin ev milet netewê ha netewek me ye, divê hemî mafê wê bê dan, mafê ziman, mafê çandeyî, mafê kulturî, heta poçetek dewlet dide wa ji bo xwe baş xwedî bikin. Digel ku li wir li jor bes nêçîra xezala dikin, lê belê pera jî didin wa, divê ji bo ev miletê anêkê xweş xwedî bibe. Belê. Ez ê bêm ser rewşa Sûriye û federalîzma Ez ez eger eger dixwazî em bêl ê Sûriye hinekî din bidin alî ez ê ez ê biçim ji doktor Hemin Milvir girtiye ez ê behsa pirsa ew kê bikim Başûrê Kurdistanê bikin meriv dikare ji wê re bêje federalîzm e. Yani hikûmetekî ku hevbeş bi ser her duya ve û du federal dewlet bibin federal. Usanî ne? Bi rastî bi rastî heta destûra Iraqî de jî nivîstiye ku ewana îtîhadî ne. Sala 1900 eger em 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 li federalîzmê teoriya federalîzmê vegerin, rastiya federalîzmê em vegerin, em li politolojiya dîtinê politolojîk yanî li û lê binêrin Kurdistan bi rastî konfederal e di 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 jiyanê de, di praktîkê de, di resmiyetê de Federalî ye. Çawa? Sala 1900 sala 1991 dema ku dema ku rejêma Bexdayê êrîşî notî Kuwêtê kir û not û yekê ew derxistin ji Kuwêtê we Kurdistanê jî ser miletê Kurd serê xwe hilda we Encûmena Eşayîşa Navdewletî xeta 35 danî Hingî Kurdistan serbixwe bû. Di rastiyê de, di dîtinê politolojîk de heta yê qanûnî de, di aliyê aborî de, di aliyê siyasî de, di aliyê leşkerî de, di aliyê diplomasî de serbixwe bû heta sala 2003 ya. Di dîtinên politolojîk de yên yê we federalîk yanî yê yên pisporên federalîzmê dibêjin dema ku di welatekî de di welatekî de hikûmeta sentral yanî ya navend têk biçe muesesatê wê dezgayê wê yên siyasî yên eskerî aborî yên bingihîn hemû biherfe wî wextî wî wextî eger herêmeke din hebe herêmeke din hebe û di wî wextî de ew jî pabendî wî welatî ye, ew dikare wî welatî bi rê ve bibe. Yanî ew hikûmeta hatî hilweşandin alîkariyê bike careke din wê wî wê wê herêmê ava bike. Kurdistanê bi rastî Kurdistanê ne tenê bû bû konfederal yan jî bû bi awayekê konfederal siyada wê çêbû yanî çarnûsiya wê çêbû. Kurdistan heta 2001-ê. Kurdistan bû qûnax ku Bexda hate avakirin careke din, hikûmeta Bexda hate hate avakirin û eskerê wê, leşkerê wê, ordiya wê hate çêkirin, muesesatê wê, dezgayê wê yên diplomasî, yên aborî, yên eskerî hemû bingeha wan Kurdistan bû. Inca Kurdistan li vê derê Kurdistan bi rastî konfederal e. Yanî konfederal e ji ber ku her tiştê xwe heta ji 2091 heta 2001 serê xwe bi rê ve biriye. Wek dî jî dema ku destûr çêkirin, dengdan dan ser destûra federalî û hikûmetê federalî elan kirin bi û vîto avêtin, bi vîto jî çesibandin, aşayîşa navdewletî UN pejirand ev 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 destûr, ev hikûmet vî awayî em karin bêjin Kurdistan bi rastî konfederal bû û di wî wextî de we dema ku Kurdistanê bi îrada xwe hikûmetek ava kir li Bexda ma nexwe ew tê wê watê ku ew konfederal e di rastiyê de Kurdistan konfederal e tenê jê re naskirin lazim e. Naskirineke fermî, resmî. Yanî ev e. Heta destûra Iraqî de jî we hemû we xwendiye, dibêje Kurdistan iqlîmeke îttîhadî û bi azadiya xwe, bi hurriya, bi azadiya xwe, bi îrada xwe wek wekî wekî herêmeke îttîhadî tevlî me bûye, yanî bi hurriyet hatiye. Mane xwe dikare bi azadiya xwe jî derkeve kê kî wextî bixwaze heq teqrîr mesîr jî hemû ev partiyên Iraqiyê niha ev serokên wan hemû el Londonê jî mutemerê Londonê jî ev ya tesbît kirin heta ku destûrê de jî hatiye nivîsandin heta li eşayîşa nav dewletî jî hatiye piştgiriya wê hatiye kirin û hatiye erêkirin, dîsa jî hûn ê dibînin çanda îslamî, şîî û sunnî negihane wê baweriyê. Çanda wan mixabin perwerda wan, zihniyeta wan, nefsiyet û ruhiya wan ya siyasî, ya stratejîk, ya wetenî hin negihaye wê qûnaxê ku heta federalîzmê jî bi rê ve bibin. Mixabin bo wê yekê Kurdistan îro konfederal e, konfederal e û hemû şert û mercê avakirina dewletê jî wedî referandûm çêkirin bi awayekê demokratîk, bi awayekê bi awayekê medenî û di bin çavdêriya çavdêriyeke cîhanî de heta berêz mamoste Abdulbaqî Huseynî jî beşdar bû wî wextî yanî ew jî cenabê wî jî şahidê şahidê va vê vê referandûmê ye. Inca bi rastî ez dixwazim kurtayî vê bêjim ez dirêj nekim belê bo vê yekê ez dixwazim bêjim konfederal e di di praktîkê de tenê di di fermiyetê de federal e. Belê. Belê mamosta Elbaqî em werin dora te tu kerem ke ji bo Rojava çi dibêjî tu? Belê. Berî ku ez herim Rojava ji bo Kurdistanê, Kurdistan di 1900 di Iraq 1920 dema ku Îngilîz derfet dan Melek Fêsel ku Iraqekê çêbik. Wê çaxê ew Melek Fêsel tima bû çû barî Kurdistanê jî wê wir jî têxe bin destê xwe de. Cêr got stop, got meşter gotî dewletek Iraqî çêk, ne împaratorîk Erebî çêbik. Ew der çiyayê Hemrîn û pêvê Kurdistan li wir. Yanî ji wê demê welatek serbixwe bû. Lê mixabin weke nîrên demê hat got bû beşek ji Iraqê. Lê weke ku doktor jî kerem kir, piştî referendomê yanî bû wek du dewlet. Îro ro gerek heger dozek Kurda li em bêjin Bakurê Iraqê yan Kurdistana Iraqê vê kirin gerek konfederalî be. Nema federalî ji warê federalîzmê derketiye yani ew mesele. Em bên ser Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê bi rastî jî ji dema tevgera Kurdî dest pê kir ji 57 li 1957 heta em bêjin 2011 berî 2000 heta 2004 ew fikirê federalîzm tune bû. Digot mafê netewî yê miletê Kurd li Sûrî bê çespandin di destûra Sûrî de em mafê xwe yê çandeyî û wekî di siyasî jî em pêk bînin. Lê piştî ku rejîma Saddam hat herifandin 2003 ew heyecan cem miletê Kurd ê Sûrî çêbû û zanîbû ku federalîk jî heye li Bakurî li Başûrî Kurdistan ku em ê jî mîna wê bikin. Îro ro Amerîka hatiye herêmê dêmek wê serê va kesên diktator hemî ya rake Beşar Saddam çû wê dora Beşar jî bê. Ew wilo hizir dikirin. Belkî ev meselak murahaqak siyasî bû yanî wilo ne têgihiştinek bû. Lê belê wilo milet germ bû. Ew serhildana Qamişlo çêbû 2004. Wexta 2004 çêbû ew fikra federalîzmê gelek di serê milet geriya. Hêdî hêdî xelkê doza federalîzmê kir. Di edebiyatê partiya nehat kirin lê belê kongerek di 2006 li Brukselê çêbû ez jî enda hazir bûm di wir de. Encumana navê wê Encumana Netewî Kurdistanî bû. Doktor Şergo Abbas serokê wê bû. Ji Amerîka hatibû wek dibêjin lempa kesk ji Amerîkan stendibû gotibû Kurda û hemî partiyên Kurda bidihev li Brukselê û em ê karibin piştevaniya we bikin wek proje doza federalîzmê bikin li Sûriya. Ji wê çaxê ev yanî hizrê federalîzmê hat pêkanîn. Bi rastî dema ku em li 2006 li Brukselê em civiyan yanî hemî partiyên Kurdistanî bûn, hemî kesên serbixwe bin, saziyên sivîl bûn. Tiştekî gelekî hêja bû wek dikaribê jî kesên aktüel an jî entelijent yê Kurda hemî li wir hazir bûn. Wê heger biçûna serî wê projeya herî baş bo gelên Kurdê Rojava ba. Lê mixabin dîsa partiyan li hev nekir û her yek jî doza behra xwe ya herî mezin kir. Em partiya mezin in divê em serpereştiya wê bikin. Kek Şergo Abbas ew yek kaptenê yê îro ro partiyeke ji xwe çê bikin dîsa dimînin partiyek biçûk. Yani ketin nakokiyan di gelekî dijwar. Dema heta em çûn jî Yekîtiya Parlemana Ewropî wa jî piştevaniya me kir got tiştekî projeyek gelekî baş û herî serî hûn karibin karekî baş ev dûr bikin. Piştî şoreşa em bêjin Sûrî 2011 dest pê kir ew hizrê netewî gelekî xurt bû cem Kurda. Taybetî cem eger em bêjin ew grûpa tevgera siyasî ya Kurdî ya îro navê ENKSê ye. Li ENKSê 2014 wezareta ji derve ya Ispanî şandû me. Em 120 kes Kurdên Rojava em çûn Madrid. Em sê roja li wir man ku ka projeya we ji bo pêşeroja Sûrî çi ye? Hemiya got bi yek zimanî got pêşeroj divê federalîzmê bê ji ber rewşa îro ro rewşa Sûrî gelkî girêtûtkî ye, gelkî mueqed e, nema kare çareser bibe ille bi rengekî federalîzm. Wê çaxê heger mesela bêjin herêma Kurdî û herêma Erebê Sunna û herêma Elewiya. Yani dibin sê herêm di hundirê welatekî navê Sûriyeyê lê belê federalîzma Kurdî jî divê federalîzmek taybet be. Bi rastî di wa sê roja di Madridê de 2014 em 120 kes me yani wek dibêjin workshop yani werşet emel me çêkir tiştekî gelekî hêja bû. Heta detalyert yani tiştê bi hûrbînî em ser sekinîn ku federalîzmek li Bakurî Sûriye an jî ji bo Rojavayê Kurdistanê çêbibe wê bi çi rengî be, bi çi rengê netewî be, çawa mafê Kurd bê parastin di wê federalîzmê de. Yani tiştekî gelek em ser westiyan ta ku bibe belgehek dîrokî. Em ser wê dixebitîn û hat qebûlkirin ji alî wezareta ji derve ya Ispanî wekî dî grûpek opozisyona ya Sûrî jî li wir kar dikir ew jî piştevan bû ji vê meseleyê navê Mecmuet Qurtuba bû koma Qurtuba ji ber destpêkê ji wê bajarê Qurtuba dest pê kir dora çû Madridê. Ew jî Ereb bûn tenê bûn paşre Kurd xistin nav xwe de, Mesîhî xistin nav xwe de, hemî kesên netewên pêkhatiyên Sûrî xistin nav xwe de. Belê. Ev proje dema ku ne dengê xwe û navê xwe baş stand. Hevalê me yê PYD'ê li hundirê welat Rêveberiya Xweser got em jî federalîzmê dixwazin. Kongerek piştî wê bi demek kurt li dar xistin di bajarekî navê Remêlan ew jî li nêzîkê Qamişloyê got em jî federalîzmê dixwazin. Yanî wê demê min nivîsand gotarek min got baş e yanî Rêveberiya Xweser jî federalîzmê dixwaze ev tiştekî baş e. Yanî demek babetek heye babetek heye hevbeş di navbera Rêveberiya Xweser û Tevgera Kurdî ya ku navê ENKS'ê ye. Yani ev tiştekî baş e, pozitîf e. Lê belê îro ro em sê roja teebîn li Medrîdê ev proje cem me hazir e. Em hêvîdar in ku Rêveberiya Xweser jî bi wê naveroka wê federalîzmê bi kar bîne. Lê belê mixabin ev heta ev navê federalîzmê beravêtî kirin, bêtehm kirin, sar kirin, piştî demekê dev jê berdan. Îro ro heta îro ro tevgera Kurdî ya siyasî ya ku navê ENKS'ê ye xwe bi federalîzmê digire. Heta 2018 jî opozisyona Erebî digot baş e yanî wek hizrê federalîzmê ji bo çareserkirina kêşa Sûrî baş e, ji bo heqê mafê Kurd pêk were baş e. Lê belê di vê dema dawî de dîtin piştî referandûm çêbû 2017, referandûm çêbû got na wê çaxê hûn niyeta we hûn veqetandinek ji Sûrî dixwazin, ji ber vayî Berzanî veqetandina ji Iraqê dixwaze dê hûn ê jî bixwazin, em nema federaliyê qebûl dikin. Îro re ne opozisyona Sûrî qebûl dike federalîzmê, hizrê federalîzmê û ji xwe zaten rejîm dibe ew federalîzm ne çê nabe bê navê bê vî warî. Îro ro Sûriya bi tenê ye wê dîsa têkeve bin destê me wek ku doktor jî kerem kir Partiya Be'es wê her her hukm bike li hemî kesa ne Kurd hene yanî wek bi vî rengî yanî Kurd çin in û Erebê Sunna çin in îro ro wê Sûriye veger wek berê. Mixabin tiştekî wiha ye lê belê Kurdê me heta hene jî girêdayên bi vê hizrî pêşeroja Sûriye eger çêbibe bi rastî jî ji xeyrî çareserkirina wek federalîzmê pêk nayê. Belê. Belê. Doktor di vî warî de tiştê ku tu bêjî ji bo federalîzma Sûriyê ya jî federalîzma Rojavayê Kurdistanê bi Sûriyê re tiştekî ku bêjî maye yan? Bi rastî weke mamoste jî anî ziman şîrova mamoste şîrove kir niha. Bi rastî li Sûriyeyê îro em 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 werin rast em rast biaxêvin Sûriya destê Rûsya û Amerîka de ye. Ew ê din hemû daçekê merhelê ne yanî demê ne. Yanî ew bixwazin kî daçekî yanî kî biborin kî kîjan pêkhateyê bihêlin yan jî kîjan grûpê bihêlin vî awayî biryara ewilî destê Amerîka Amerîka û Rûsya de ye. We hevalbendê we Ewropî ne jî destê ew jî ew jî bêguman ew jî rola wan heye lê sereke destê Washington û Moskoyê de. Sûriya ji destê xwe ji destê Sûrî ji destê Sûriyan ji destê Ereban, Kurdan û Siryan û Aşûr û Ermena derketiye. Sûriya destê va dewletê mezin de ye. Înca çi bibe bi îrada van dewletan dibe. Dive gelê Kurd Siryan, Aşûrî ne, birayê me Kildan in, Ereb in. Hemû bi hev re divê van dewleta re bidin û bistînin yên ku bawer in bi Sûriyeke demokrat, Sûriyeke medenî, bi Sûriyeke federal ew ena bi wan re bidin û bistînin we xwe bêyî wan nabe. Yanî biryara çarnûsiya Sûriyeyê, dempêşa Sûriyeyê destê van her du dewleta de. Yê din kî çi dike bi emrê wan dike. Yanî çi raste rast dike yan eşkere dike yan jî ne raste rast dike bi emrê her du dewleta tê kirin. Bo vê yekê gerînga danûstandin berferehtir bibin va her du dewleta re û bo Ewropiyan re we vî awayî eger ew bêjin erê mesele wekî Kosovoyê wekî hûn zanin Kosovo Kosoviya Kosovî heva dostê min Kosovî gelek hene bi rastî Kosoviya rojekî meşek jî çênekirin li Ewropa. Hemû bi hev re 2000 şehîdê wan çêbûn, dinya qiyamet ser wan rakirin, çon li Misoloveç xistin û Kosoviya Kosovo çêkirin. Sînor jî rakirin û îtîraf jî pê kirin. We li başûrê Sodanê jî çon Sodan li wir çêkirin. Devera ku dixwazin Putîn Rûsya biborin Afxazya, Afxazya Georgia qut kir. Û îtîraf bi hidûdê Corciya nekir û îro jî îro ew der ew der Rûsya ye û kire cumhûrî, kire cumhûriyeke serbixwe. Yanî gava ev dewletana dixwazin sînora radikin, sînora radikin û mileta dikin dewlet. Girîng e ew vî çavî siyaseta xwe binihêrin. Gelê Kurd jî 60 milyon e. 55 heta 60 milyon e, mafê xwe heye, miletek aşîtiyane ye, xwe isbat jî kiriye ku miletekê ferqiyê dikare bi filaha re jî bijin, bi cihûa re jî bijin, seriye ji xwe zeredeştiya, ji xwe yêzidî birayê me ne, ji xwe kurd in. Yanî dikarin bi olî jî bijin, dikarin etnîkî jî birayê me yê ereb re jî bijin, Birayê me yê Elewî re jî bijin, birayê me yê Durzî re jî bijin, birayê me yê Sunî re jî bijin. Yanî Kurda çanda wa çandeke medenî, aşîtiyane ye. Dikarin Farisa re jî bijin, dikarin Tirka re jî bijin, dikarin bi aşîtî bi van mileta hemû re bijin. Înca divê ev dewlete, ev dewletên mezin hêvîdar im yanî kar û xebat bête kirin, diplomasiyet bête berferakirin di destê va dewleta de ye û dengbêja Sûriya jî bi biryara wan tê kirin û gorî bercewendiyên wan û li gorî siyaseta wan jî wê dema pêş de Sûriya jî wê bête serrastkirin. Belê. Mamoste Elbaqî temaşevanek me dibêje hûn bes peyva Rojava tînin ziman. Divê temam kin bêjin Rojavayê Kurdistanê spas bo wî ku me agahdar kir. Belê Rojavayê Kurdistanê Mamoste Elbaqî temam em bêjin Kurdê me li Rojavayê Kurdistanê PYD jî pê re di salên ava çend sal bû behsa federalîzmê dikirin. Dê tiştê ku em dizanin taybet demê hay dawiyê ji PYD ya jî hevkarê wî dev ji Rojavayê Kurdistanê berdan, dev ji nizam çi berdan, dibêjin Bakurê Sûriye û Bakurê nizanim ku derê û van roja jî taybet van roja jî bi Sûriye re didin distînin û qet behsa federalîzmê jî tune û em dizanin ku ewana li wê hêzekê bi rastî ew kin jî ku ana hekmê wan jî heye lê dê ça be yani dê em bikarbin li hev bikin ku em bikarbin doza federalîzmê bikin li wî. Belê rast ev tiştê got dibêje mixabin ew wek me got peyva federalîzm îro ro min berê ana anî ziman ne oposisyon û ne rejîm qebûl nakin. Lê belê têkiliyên îro ro em bêjin rêveberiya xweser bi rejîmê çima dike? Ji ber gefên Tirkiye an jî tehdîdên Tirkiye ji bo Rojavayê Kurdistan ew nikarin yanî bi rastiyane gelek zirta dikin yanî îro ro dibe em hazir in îro heta me xwe girtiye pêşa ew gefên Tirkiye em karin dîsa li hemberî wê rabin bes yanî wexta yek bi realîsm realîstîk bi nigê wî li erdê bi wê çaxê wê zanibin na yani ne li hemberî quweta Tirkiye de. Îca xwe nêzîkî rejîmê. Mamoste min behsa ew kê kir behsa behsa federalîzma daxwaza wan ê federalîzmê nemaye. Ez têm ser. Axir ew ê ku tu dibêjî di mijarekî din de ye ji bo wî ez ketime navbenê qisûrê nenêre. Belê bêguman zanê yani eger em bêjin PYD PYD wek partî partîk pragmatî ye. Yani her dem xwe diguhere li gor berjewendiyên xwe. Ji destpêkê wexta me got federalîzm got federalîzm. Dûra navê kirin Rojava. Heta navê Kurdistan rakin ji bo kesên wan netewên biçûk yanî Mesîhî bi çi Aşûrî bi çi Suryanî bin çi Erebên wê herêmê bin ew bînin baliyê xwe ve navê Rojavayê lê belê ji bo me tevayê. Piştî wê yanî nizam weko rejîm jê dixwazin ne vî navî jî biguher. Nivîskarekî Nerwîcî heye pertûkek çêkirî ser Rojava. Ew jî dostê wa ye. Min jê re got min got vayê navê Rojava çû. Ev pirtûka te ji çir ma? Got ji bo dîrokê ma. Bes ez dizanim yanî ew partî pragmatîkî nin, her tim xwe diguherin ji bo berjewendiyê xwe biparêzin an jî berdewam bikin. Yanî ev mesele xuyayî li cem rêveberiya xweser. Îro ro Nizanim eger em bên ser vê xala ha jî dema ku rejîm dixwaze têkiliyê bi war deyne, ew rejîm dixwaze vegere herêmê, ew dîsa herêma Kurda têxe bin destê xwe de, her wekî dî jî rêveberiya xweser dixwaze xwe biparêze bi rejîmê û di navbera her du kakî yê Rûsya ye. Rûsya jî dixwaze îro ro dibîne qelsbûnek heye ji aliyê Amerîka di wê herêmê de, ew dixwaze şax û paxê xwe berde, heta îro ro balafirê xwe anînin Balafirgeha Qamişlo, îro min bihîst ku çûyî heta bi herêma Dêrikê jî ew ti carî Rûs negiyabûn Dêrikê. Dêrikê yanî li ser nuqta di navbera her sî perçeyên Kurdistanê de yê Başûr û Bakur û Rojava. Ew tu carî Rûsya belkî xewn nedidîtin ku bigihê wir, îro çûyî wir dibêje belkî ji xwe bingehekê bingehekî daniye belê eskerî wê li wir deyne. Yanî cihê mixabiniyê ye. Lê belê belê em ê belê em ê werin rojeva xwe yê dinê mamoste min qisûra min nenêre em werin rojeva xwe yê dinê em dizanin ku di Van demê hay dawiyê de di nav PYD û di nav der û dorê wan de ew kê ku selahiyeta wan de ye di nav kadroyê wan de guhertinên mezin çêdibin û tê gotin ku ev guhertin jî sebeba vî guhertinî jî ku ev ê dina hinekî radîkaltir bûn hinekî kurdistanîtir bûn ji bo wana ji wê didine alê di ciyê wan de kesên wisa tînin ku bikaribin bi Sûriyê re, bi rejîmê re, bi Rûsya re bikaribin ew kekî ku derbaz bikin danîne wê derê. Çimkî ev ê dina dibêjin zev radîkal bûye, nizam çi bûye û heta dibêjin ji bo ew kê Ebdî dibêjin ew bûye garantörê lihevkirinê, eva êdî ji wan re nabe, yani lihevkirina navbeyna Kurd û Kurd. Ka ew digo ez garantör im General Ebdî dibêjin digo ez garantör im niha wî jî hêdî hêdî ji wê rakirine bes hiştine karekî wisa danê ku bi ew ka dewletên derve re wek Amerîka û êdina re bide û bistîne. Lê dibêjin yanî tê gotin ku ewana kadrê xwe guhertine ya jî diguherin ku bikaribin bi Sûriyê re rehet rûnên û ew bikin. Ez vî pirsî pêşî ez nizanim doktor dikare li ser viya tu agahdariyê wî heye tune ye nizanim. Belê. Belê bi rastî agahiyê min li ser vê pirsê nînin. Lê tevî tenê ez dikarim ji aliyê wek ji aliyê akademî û politolojîk ve û hem jî hiqûqî ve bînime ziman. Pirsa Kurd li Kurdistana Sûriya yan jî Kurdistana Iraq yan jî parçê din her parç her Kurdistan bûye çar parçe. Îro gava hûn diçine çim cem çi dewletê Ewropî dibêjin gava ez dibêjim ez Sûrî yanî ez ji Qamişlo me dibêje tu ji Sûrî yî. Yanî tu hûn herêmeke girêdayî Sûriyeyê ne. Di wî sînorî de mafê we di wî sînorî de heye, heremî heye. Em yanî di vî awayî de vî awayî yanî vê dûrbênê dinihêrim vê li gorî qanûna navdewletî û her wiha jî li gorî li gorî ew qudsiyet yan jî pîroziya sînora ku ew li cem xwe kirine babeteke pîroz. Ji di destûrê wan de destûrê nav qanûna navdewletî de inca gava tu çê cem wan dibêje pirsa te li Şamê ye û tu hemwelatîkê wê deverê yî tu dikarê bê behsa behsa mafê xwe bikî hûn hûn Kurd mafê we heye dibêjin em ne li dijê ne li dijê ku hûn serbixwe xweser bin autonomî bin yan jî serbixwe bin di hundirê Sûriya de. Yanî îstiqlalê zatî em dibêjin bi erebî. Yanî xweserî weke federalî be, konfederalî be em ne li dijê vê yekê ne. Lê em li dijê avakirina dewleta Kurd in ku hûn sînora biguherin. Çimku ew sînor sînorê navdewletî ne, dewletê mezin UN û destûra nav destûra UN û encûmana eşayîşa navdewletî pê pabend e, mesûl e. Ev sînor yê wan in. Yanî erê her dewlet hene bi navê Sûriye û Iraq û nizanim Tirkiye û Îran lê nav dewletî ne. Divê dewletê mezin evên ku sînor deynane ew dikarin Rûsya Abxazya rakir li Bendestrovya jî cumhuriyek li wir çêkir, cumhuriyek navê Bendestrovya ye yanî niha dewlet in. Dewleteke Rûsya îtîraf pê kiriye, mafê wan heqê wan heq e. Yanî heqê wî miletê Rûs û Ukrayniyê ku li wir dijin cumhuriyek çêkirine di cîwarê dewleta Moldovî de. Rûsya jî îtîraf wan kiriye. Mînak ez tînim, gava ev dewletê mezin bixwazin dikarin. Bo wê yekê jî ez dixwazim bêjim jî em jî xebatê me Kurdistan bûye çar parçe. Rast e em yek milet in, em yek welat in. Di rihê xwe di dilê xwe de û di daxwaziya xwe de em hemû yanî di rohiya xwe de em yek in. Rast e lê. Realîte heye. Divê em bi realîtê jî bi realîtê bidin û bistînin. Li gorî li gorî dastoya heyî binihêrin, li gorî qanûna navdewletî binihêrin, ji me re dibêjin eger hûn ji va sînora hûn derbas kin hûn hemberê me tên. Hûn hemberê îrada dunyayê, qanûna dunyayê tên. Yanî nahê tu cara qebûl nakin ku ez herim ji dêla Hewlêrê bi navê Hewlêrê bi wan re biaxêfim. Qebûl nakin. Tu Kurd tu ji Iraqî, tu muwatinekî Iraqî, tu Kurd î. Te herêmeke Kurdistan heye, hûn hûn girêdayî wî welatî ne. Heta îro, heta hûn nebûne dewlet yan jî konfederal, divê em em rast e yanî divê hûn li ser herêma xwe biaxêvin. Ma mafê we heye, nabe hûn ji vê herêmê derkevin. Ji wî sînorî hûn xilas bikin. Wedî cî referandûm li hember sekinîn. Ji ber ku sînor qebûl nekirin dewletên mezin Îngilîza û Amerîka û heta Rûsya jî li gel wan bû. Serî ku eş nazarî digo em ne em ne li var re ne ne bi var re lê di hundir de bi hev re bûn yanî hemû bi hev re îtîfaqê yanî gelek bûyerê din jî hene ku tarîxê de bûne ku hemû bi hev re dikir. Lê car cara jî dewletekî meselen digo di wextê di wextê Lenîn de digo digo em em ne em ne li gel Sykes Picot ne. Lê gava Cumhuriya Dewleta dewlet hate avakirin ya Tirkiye du zilamê wî li wir bûn li cem bi Îngilîza re ava kirin dewleta Cumhuriya Tirkiya niha. Qesda min ji meselê ez dibêjim dewletên mezin ev sînor deynane. Yanî ez dixwazim bêjim em em çi qasî jî rihê me dilê me dixwazê lê ez nikarim herim ji dêla bi Kurdistana Bakur yanî ez werim li UN re biaxêvim. Wê bêjine min ka Tu hemwelatiyê Tirkiyeyê, tu Herêma Kurdistanê li wir heye rast e, lê divê ew Kurdistan ew xwe hene bila werin xwe temsîla xwe bikin û mişkila we li Enqerê ye we li nik me jî em jî wekî herêm we dibînin di çarçovê autonomiyê de di xweseriyê de di federalîzmê de em ê piştgiriya we bikin. Lê qesda min ji meselê Kurdistana Sûriya, Kurdê Sûr, Kurdistana Sûriya bo wê yekê miletê Kurd girîng e xwe tê bigihînê ku divê her parçe bi xwe xwe xilas bike. Ne mena wê ye em Kurd dibin em yanî em em dibêjin em ne miletek em ne yek em netew in em em Kurdistanê parçe dikin miletê Kurd par ne em dibêjim li gorî qanûna dewlî li gorî sistêma navdewletî û li gorî xisûsiyeta pîrozbahiya destûriya sînora ya ku di UN û Meclis li Emn ew şeş dewlet ku va hidûda diparêzin ew nobedarê wan e yanî ew in yê ku ku sînorê dewletê dinyayê hemûyê di bin çavdêriya wan de ew sînor îro li dar in. Deverê ku dixwazin radikin. Heta îro li Kurdistana Sûriyeyê ew naxwazin sînor derbas bibe. Ne li Kurdistana Iraqê, ne li ya Bakur, ne li Îran. Divê yanî bo vê yekê ez dixwazim du gotina dawî bikim gotina xwe min kî fara kir ji bo ku şaş newê femkirin ez çi dibêjim. Yanî bi Kurdê Rojava divê bi xwe Divê PYD jî yanî ENKS jî û PYD jî îdara zatî bi hev re wekî yek kitle wekî Kurdê Rojava ew di qanûna dewlî de di şer'iyeta dewlî de diplomasiyeta dewlî de wek çarnosiya xwe bi xwe bibine wê diplomasiya navdewletî bibine qanûna muesesatê navdewletî li gorî qanûna navdewletî divê tev hev bigerin wî wextî statoyekî dest bêxin. Statoyeke wan çê bibe wê di çarçova Sûriyeyê de bibe. Nabe bo wê yekê ez dibêjim yên ku temsîla Rojava bikin divê Kurdê divê Rojavayî bin ji bo qanûna dewlî wek min got û ji bo destûra navdewletî û hem jî ji bo ev ev hevgirtina dewletên mezin ji bo çavdêrîkirina qudsiyeta va sînorê ku li dinyayê ava kirine birêve biçe ewana nahêlin Kesek temsîla Rojava bike yanî divê Kurdê Sûriya bi xwe bin. Kurdê Sûriya bin û mesele Şamê ye û li UN tê UN û her wiha jî muesesatên Ewropî û yên yê wekî Encûmena Eşayîşa Navdewletî ji dema pêş de qesda min ji meselê eger ne ew Kurdê Sûriya bi xwe bin nikarin xwe bigihîne van muesesata nikarin hilûla wan re bibînin piştgiriya navdewletî jî nastînin. Heger piştgiriya navdewletî nebe, zagona qanûna navdewletî, lempeka yan jî statuyeke navdewletî bo Kurdistana Sûriya nebe, bawer bikin bawer bikin ku wê tiştek ji bo wê wê newê çareserkirin. Em bo vê yekê ez dibêjim nabê nabê ku her her nabê ku pa ku em qanûna navdewletî û şerîî û destûra wan û herwiha jî ev ev peymana platforma dewletên mezin ya di Encûmana Eşayîşa Navdewletî de biborin ez vê mistelehî vê têrmê li wan dikim evena em divê em divê em em di vî sînorî de dijin. Girîng e em li gorî vê sînorî jî şehreza bin, merîfa xwe, hişmendiya xwe, diplomasiyeta xwe, tenzîma xwe, siyaseta xwe, stratejiyetê xwe li gorî wê endaz bikin, di wê sînorê de em bikaribin bigihine tiştekî. Eger gihane tiştekî wê tiştekî baş bibe ji bo Kurda hemû û ji bo hemû miletê li wir, ji bo Sûriya jî bi giştî û ji bo Rojhilata Navîn. Yanî ez vê dikarim bêjim mamoste, ez bawer dikim nama min giha. Bo wê yekê ez dibînim General Mezlûm insan Kurdê Sûriya ye, Kurdê Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye, ji Kobanê ye we mamoste mamoste Mislim Salih jî wisa we berêz Mela berêz Siûd Mela jî, berêz Doktor Şêrgo jî, berêz berêz El Huseynî jî Ebdulbaqî Huseynî jî û berêz berêz hemû serokê partiyên Kurda yanî ez behsa hemû dikim yên ku ji Rojava ne hemû menî ne hemû berpirsên li pêşiya qanûna navdewletî li gorî destûra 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 UN yanî ez behs dikim we destûra sînora ya ku tê çavdêrîkirin ji aliyê hisren ji aliyê eşayîşa Encûmana Navdewletî ve. Vê awayî ez dixwazim bêjim girîng e em jî ji niha wir ve bi hişyarî, bi zanebûn, bi tenzîm we bi hişmendiyeke navdewletî, bi diplomasiyeteke navdewletî em li gorî ve sistêma em jî xwe hazir bikin, xwe rexne bikin we illa em tirsa me ji wê tirsê Em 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 li gorî zemanê berê bimînin îhtîmal heye ku em ji trên ji me derbas bibe û Xweda neke ku tecriba Ermeniya sala 1915 a li Rojavayê Kurdistanê pêk were. Belê gelek spas Doktor ez ê bêm ba mamoste Ebdulbaqî. Mamoste doktor bi gelekî fire û ew ki Fesîh behsa wan guherîna kir û pêwîstiyê jî behsa pêwîstiyê kir ku ka divê Kurd çi bikin ku bigihîjin armanca xwe. Lê di van demê hay dawiyê de sê çar aliyên Kurd çûn Moskowa bi Moskowa re xeber dan. Tê de Encumena Azadî û Aştiyê heye, tê de Tevgera Xwebûnê heye, tê de ENKS heye, tê de PYD heye, hemî ayrî ayrî cihev cihê cihê çûn li wê wana dîtin û Rûsya jî wezîrê wan ên derve divê Amerîka nahêle ku Kurd bigihîjin armanca xwe dibe asteng tê de û nahêlin piştgiriya grûbekî cûdakara dike. Ewana jî Amerîka wisa ew dikin. Hedefa ya jî armanca van hevdîtina dê bigihîje ku û Rûsya çi cewab dide, bersiv dide vana ku evana niha ji Amerîka zêdetir xwe bi wê ve girêdane van demê hay dawiyê. Belê. Belê spas ji bo pirsa te. Berî her tiştê ez ê silav û rêz ji bo hemî kesên temaşevanên hêja bikim yê ku komentarê xwe dinivîsînin. Bi rastî ez dixwînim çi bi zimanê erebî çi bi zimanê kurdî cihê pesindariyê nin û em hêvîdar in ku pirsên heval Mîrza temam bû temam bûn em karibin li pirsê wan jî vegerin. Bêguman yanî îro ro dibêjin wê çareserkirinek ji bo kêşa Sûrî bi gelemperî çêbibe û her wekî kê heger Kurd jî bigihên mafê xwe yê netewî. Ev gengeşa ku çêdibe hemî di riya Rûsya de îro ro weko me got sistbûnek ji alî siyaseta Emrîkî li herêmê heye. Yanî hikûmeta Biden eger em bêjin guh nadim îja va meselê welatên biçûk Ew dibêjin welatên biçûk. Yanî nema guh didê. Ew îro ro wexta yek heye şûna wî digire û. Ecendeyê wî dimeşîne wek Rûsya, terî wek berî anejimanî ziman bawerîk heye di bin maseyê de di navbera Amerîka û Rûsya de çendî dijminê hev in ew bawerî heye. Dibe wexta Rûsya li wê herêmê yê temam ew îşê me qediya yanî ne DAIŞ êrîşî me dike û ne kesek dijminê me jî derdikeve. Yanî ew dizanî jî çiqa Rûsya dijî îslama radîkal e. Yanî ev nuqta hinekê gelekî giring e. Ew wê çaxê wek dibêjin dilê xwe an jî nigê xwe dixe ava sar de yanî tiştê wî pê diqede. Lê belê Rûsya çi dixwaze? Ji Kurda çi dixwaze? Ji Ereba çi dixwaze? Rejîm alîkariya jî çi dikare çi dikare ji bo Kurda çê bike yanî ewî jî em xine navê. Ez ê bêm ser wê xalê. Îro rova kesatînê cem xwe dibêje ka pêşeroja Sûrî digel ev rejîmê bimîne. Tu bivê nevê ev rejîm el-Esed wê bimîne. Dibe ku Beşar wek şexs, wek serok bê guhertin, dîsa yekî Elewî îro dibêjin û dema ku Rûsya, serokê Rûsya çû Îsraîl, serokwezîrê Îsraîl rûnişt ku divê em zilamekî Elewî dî bibînin ji dêvla Beşar el-Esed, rejîmê hey wek xwe bimîne, lê belê em ê zilamekî biguherin. Îro Rûsya dinerê dibê divê çareserkirinek hebe. Ji bi Kurdarê dibêje tiştê pêşeroja we heger hebe wek doktor jî kerem kir bi rejîmê re hûn ê danûstendinê bikin, hûn ê tiştê xwe ji rejîmê bixwazin, wê rejîm tiştê xwe ji we bixwaze, hûn ê bikin îtîfaqekê. Îro ro pênc xal henin pêşa her dukayê, pêşa Kurda an jî rêveberiya xweser û rejîmê. Yek jê rejîm dixwaze ala wê, ala Erebî an jî ala Sûriya li hemî herêmên Kurdî bê hildan. Ji ber îro ro bes alên rêveberiya xweser an jî yê PKK an jî yê PYD li wir ew tenê tên hildan. A di dua dibêjin divê 75 sedî ji petrola herêmê bigihê hikûmetê. 25 tenê têra wê herêmê dike, 75 jî herê ji hikûmetê re. A sisiya Rêveberiya Xweser dixwaze ku rejîm qebûl bike û ev rêveberiya xweser heye, îtîrafê pê bike, û erê ev heye biçespîne temam e wek we. An jî bi rengekî ji renga desthilatdariya ya rejîmê an jî yê serokê welat nema bimîne ew hemî tişt destê wî de. Meselak herêmî bi yanî. Û xala çara Xala çara dibe divê ev mafê Kurda bê çespandin di destûra Sûrî de. Ev xal jî tê gengeşekirin. Xala Di nav mafa de çi heye ama? Yani di nav mafê Kurda de bê çespandin ama kîja maf? Mafê netewî bêguman, mafê netewî wê çaxê mafê çandeyî, mafê civakî, mafê siyasî ye. Yani her sî maf. Zaten ekonomî jî mesela petrolê pêk bere. Xala pênca mesela eskerî. Mesela eskerî îro ruh rejîm çi dixwazî ji rêveberiya xweser an jî ji Qesedê an jî ji Hesedê çi dixwaze? Dibê werin leşkerê xwe bînin em ê herin dijî DAIŞ li vê beriya Tedmurê em ê bikin yek a di duwa em ê herin êrîşî wa grûpên li Idlibê yê teror em ê bikin em ê xwe ji wa xilas kin. Rêveberiya xweser dibê bisekin. Dibê em karin vê bi ter bikin lê belê Divê Efrîn jî ber çavê te be û Serêkaniyê jî ber çavê te be û Girê Spî em êrîşî wa grûpa bikin li wir jî û em Tirkiya jî ji wir derxin. Rejîm dibê na ez vê qebûl nakim. Berê hûn ê alîkariya em bikin paşê em ê alîkariya we di vir heger em bikin. Ya demek yanî ew nelhevebûn heye gelek di navbera Rêveberiya Xweser û rejîmê de. Hin henin ji berpirsên Rêveberiya Xweser dibe ev tiştê tê gotin hemî ne rast in. Em ti carî herêmekî ji herêmê xwe em nadin rejîmê bê ku ew tiştekî ji me bike. Tiştê ku çê dibe îro ro em bêjin li herêma Dêrizorê. Herêma Dêrizorê gelek eşîrên Ereba henin. Îro ro wexta ev el cerba diçe Rûsya bi Rûsya rûdinê ew Rûsya dixwaze vî zilamê Ehmed Cerba jêr bêjin ew jî serokê partiyekê ye dixwaze wî bikin wek navbera ew eşîrên Ereba û rejîmê. Rejîmê bînin vê herêmê. Ev herêm îro bin destê Rêveberiya Xweser de ye. Dixwaze hêdî hêdî di bin Rêveberiya Xweser bikole herêmeke ji vir herêmeke ji vir bo zeîf bibe û dawî Rêveberiya Xweser lawaz bibe û têkeve bin emrê rejîmê û rejîm hemî tiştî dîsa ji dest wê bigire li hember wê tiştekî nede. Yani taban ew nema nema kare tiştekî nede. Yani kare ki bide, kare bêje bi dev. Îro ro ok herêma we hûn karin îdara wê bikin, zimanê Kurdî hûn karin ji xwe pêk bînin. Yani ev her du nuqta her du xal. Ew tenê rejîm dibe ez karim va her duka ji we re bikim. Yanî rêveberiya xweser wek xwe bimîne, hûn karin îdara xwe, ew jê dibe îdara meheliyê, yanî îdara herêmî. Hûn karin îdara xwe bikin, wekî dî hûn zimanê xwe biparêzin. Yanî rejîm heger çiqasî da di pêşerojê de bide rêveberiya xweser ev her du nuqte tenê ne, kare bide. An jî êdî hemî wê bibin caliyê wê. Wê eskerê Hesedê bibe pirek ji eskerê rejîma Sûrî an jî rejîma dewletê ege dewlet be. Wekî di mesela ekonomî hemî petrolê têxe bin destê xwe de. Yanî ev plan heye. Li vir dora Amerîka çi dibêje? Amerîka dibêje heger ez derketim ji bo ev dostê min in. Yanî hege mesela bêjin Qesede an jî Hesede dostê wê nin. Ji ber wa şerê DAIŞ kiriye. Ji bo ber niga nerin an jî mafê wa bê parastin tiştê baş e ku herin bi rejîmê re rûnin wek ku doktor jî anî ziman û mafê xwe ji Şamê bixwazin û tiştekî çi qezenc kirin baş e û tên parastin. Yanî ev her du xal jî di bala Amerîka de û Amerîka we dehfîne. Û Amerîka dibêje dibe heger hûn herin cem rejîmê hûn bi tena xwe nerin. Hûn û enekese bi hev re herin. Ji bo hûn bi quwet bin, bi hêz bin. Heta yanî Rûsya jî digot, digot heger em çi îtîfaqiyê di navbera rejîmê û rêveberiya xweser bikin, divê cihê an jî nigê enekese jî di vê meseleyê de hebe. Ji ber rejîm nikare bêje wela min bi va kurdar kir, ev tenê Kurdê Sûriyan in, enekesê ne Kurdê Sûriyan in an jî ne Kurdê Rojavayê Kurdistanê ne. Yanî wexta çêbibe eger çareserkirinek ji bo mesela Kurdî çêbibe bi rejîmê re, wê rejîm bi her du beşar rûne ji bo ku vê meselê çareser bike. Belê, gelek spas bo vî ewkî. Em ê derbazê xala xwe yê dinê bibin. Ez ê li gor van tiştên ku me xeber daye, ez ê ewkekî din ji doktor bipirsim. Doktor niha Tirkiye, Amerîka û Rûsya li çi qasa quweta wan ê eskerî, leşkerî û nizam çi heye li Herêma Kurdistanê bi cî bikin. Hem Tirkiye wisa dike, hem Amerîka wisa dike û hem jî Rûsya wisa dike û rejîm jî bi wan re ye, rejîm jî bi Sûriyê re ye. Ev qasa amadekarî, ev qasa hazirî, ev qasa ew ji bo çi ye? Belê. Bi rastî bi rastî mirov vekirî bêje di berî niha jî min di hevdîtinê xwe de bi di lêkolîneke politolojîk de li ser pirsa Kurd bi zankoya Sorbonê re yanî wî wextî wî wextî dîsa jî wê gotinê dubare dikim zû de zû de Tirkiye û Rûsya û Îran û rejîmên hevdû kirine. Yanî hinga hê wextê ku Trump hazir bû. Ew ew berî hilbijartinê berî ku Trump here yanî wan hilbijartinê wa digot Trump ê ser bikeve. Eger Trump hazir ba niha bi rastî niha em karin bêjin ala Rûsya hemû Rûsya ew nefta erdnîgariya Nêgariya Reqayê heta Şamê û ji xwe yanî ew bîrê neftê yê ku li Dêra Zorê neqeba xwe û Rûsya de dibêjin heta ku rast e nikarim bêjim lê wa tê ku yanî bêhneke wisa hebû nû ewana di nav xwe de sermaya petrola Sûrî gaz û zeviyê wê nêv xwe de bela kin Trump û Pûtîn. Wî wextî muqabil jî Erdogan jî yanî Tirkiye jî herê heta sînorê Kurdistana Iraqê ser sînor dibe rê bidinê و rejêma Esed jî sûretê ew jî bê dîsa sûreta hildin li ala ala Be's û Sûriya yanî hemû deverê Kurda dîsa hildin û heta vê dê îdara zatî hêdî hêdî fetsînin yanî. Yanî mesela mesela xweseriyê hêdî hêdî weke mamoste jî anî ziman hêdî hêdî rakin. Ev pîlan hebû. Yanî dibêjin heta kî derecê ra heta kî derecê rast e lê tiştekê wisa diyar e ku tiştek hebû yên dibêjin jî ne kesên normal in dibêjin. Înca hatina Lîder lîder Biden û îdara Partiya Demokrat û bi rastî ev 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 hêvî hemû em karin bêjin ev hêviyên wan yan jî ev peymana we veşartiye hundir di nav xwe de. Ku çê li hev dikirin û ew li hev kirin ya heta veşartî jî ji xwe gelek kar di dinyayê de tarîxê de bûne di navîna dewletê mezin de di bin masa de hiştine. Yanî wan kiriye lê ne bi navê wan hatiye kirin. Lê bi çavdêriya wan e di encamê de jî stratejî û ser erd bin erd her dîsa maye destê wan dewletê mezin de bi şeklî jî bi xêrî xwe kirine. Ez karim li vê derê bêjim eger ew maba niha ev projeyê wa diço serî û wek mamoste jî anî ziman tarîxê de jî em arşîfê vekin tarîxê de Tirkiya tu cara bê Amerîka bê lampa keska Amerîkî û Ewropî tu cara tarîxê de tev hev nagerê. Heta lampa kesk ji wan neynê, teknîka wan negrê, sîlahê wan negrê, fikrê wan negrê, istixbaratê wan negrê, satelîtê wan negrê û her tiştî garantî nekê 100% ku ciza ser çê nabê, sibe wê weke Mîsoloviç yan Saddam hesaba ji wan nexwazin, ew heyatê de tarîxê de nekirine. Îro jî tê fehmkirin ew li ser ew peymana ew peymanê ku berê hebûn hêviya wan ev bû bi rastî ku Rojava rabêj meydanê yanî tu desthilata Kurdan nehêlin û Idlib jî yekser dikine diyarî li ser Idlib jî li hev kirine zû de. Zû de Idlib her rojek wê bê wê wan hemûa li Idlibê bifetsînin wê wan ew 103,000 kesê tund li wir in hemû navê wan cihê wan her tiştê wan bo wa diyar e. Yanî wê heta roja wê hatî yanî li ser Idlibê ji li hev kirine ku roj ku ti pirsgirêk wê nebin ku dema ku wextê wê hatî li hevatin jî heye lê zeman û wextê û wext û tektîk û haziriyê cebhewî û eskerî û îla axir û îtîbaratê wa yê hundir muhim yanî dane ew jî roja ku Idlib bê rakirin bizanin ku wî wextî Tirkiye û Îran û rijêm û Rûsya îdara Kurdî jî namînê miqabilê wê qelenê wê îdara Kurdî ye. Wekî çawa Efrîn bû berdîliya Helebê û Xûtayê û Der'ayê û her wiha ew maye niha Qamişlo wa tmûhê wan ev e yanî daxwaziya wan ev e. Lê naçê serî ji ber em ji bîr nekin Kurd jî niha ne tenê ne Amerîka qebûl nake. Amerîka rast e hinekî stayiyê dike lê bi rastî Amerîka cidî ye. Kes niha nikare here Rojavayê Kurdistanê. Ne Fransa qebûl dike û ne Almanya qebûl dike ne we gelek dewletê din jî we dî jî heta Sîn heta Sînê jî dengê xwe kir di 27 vê heyvê de. Serî ku Sîn hinekî dûr e. Lê ez dixwazim bêjim ku herdem ew eşayîşa navdewletî ya ku me behs kir ew şeş dewleta Sînê bigire heta Amerîka hemû pabend in bi hev re li ser hemû li ser guhertina sînora û rakirina sînora û danîna sînora li hev dikin. Bawer bikin eger eşîrek li Efrîqiya mane wek hûn dizanin erdê Efrîqiya welatekê feqîr e av jî tê de nîne. Eger eşîrek qebîlek bixwaze qebîletek bixwaze li wê de îdarekî çêkê divê muwafeqa welatê yekbûyî birayê mezin bînê. Yanî min ez dîsa fekirî dibêjim pênc dewlet hene, pênc bira hene û birakê wa yê mezin jî welatê yekbûyî ye. Ez ê wa bêjim ji bo ku bê famkirin belkî misahê siyasî, diplomasî, politolojîk de nabe mirov bêje lê ji bo bête famkirin. Yanî ez dixwazim bînme ziman ku mesela di helalê hazir de di va sê sala de wê êrîş nebe. Lê eger pir Trump maba biza divê me hesab kiribe yanî bi rastî Trump maba îro her ev proje hemû diçû me hatiye cemdandin projê wa dewam dike yanî Rûsya muwafiq e. Îran muwafiq e, rijêm muwafiq e ku çi bibe muhim desthilata Kurda têk biçe Tirkiyeyê re ên Kurd li wir nebin ti. Ji bo vê yekê bo vê yekê dibêjim divê Kurd gelekî hişyar bin em wek Kurd. Em Amerîka li Amerîka guhdar bikin, li Fransiya guhdar bikin, li Almanya guhdar bikin, li Rûsya jî guhdar bikin. Lê Rûsya ez baweriya ya min de wekî dibêjin yanî gelek bûyer hene ku derdê Rûsya niha stratejî xwe bigihîne zeviyê Kurdistana Sûriye hemûyî dest deynê ser. We mesrûfê xwe hemûyî derxe, bazarê xwe, bazarê aborî, bazarê karê stratejiyê xwe jî li wê derê xwedî bike û Rûsya bi tensîq bi Amerîka re. Bê Amerîka Rûsya nikare ti gavê bavêje. Çi gava tavêje ku çûye dêrkê bi muwafeq bi erêkirina Amerîka bi lampa kesk diçê wir. Kengî vêje derkeve jî wê ji wir derkeve. Yanî hêza xwe jî aniye hemû tensîq e, niha lihevkirin heye. Lê Ev tensîq negihaye wê qonaxê ku Kurda êrîşî Kurdistanê bikin. Ew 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 lihevkirin nîne, ew îrade nîne îro êrîş bikin. Lê tiştek heye lihevkirine, lihevkirineke eşkere heye zû de Amerîka jî çavê xwe jê dike, Amerîka jî ne li dije ku dibêje endamê ku endamê Partiya Karkerê Kurdistanê li wir hebin, teyara rake li wexe. Ev lampa kes daye eger 100% divê isbat bibe li gel lijna lijneyê wan ne hema were bi serê xwe ve herê li gundê Kurdistana bije Sûriya xê li milet bixê ji qestî milet miletê Kurdistan yanî bi zanebûn ji bo ku miletê Kurd li Rojava bitirsîne koçber bike tevlîhev bike na. Amerîka ew destûr jî nedaye. Di feqet belkî yanî îhtîmal heye Rûsya ji xwe yanî Îran û Rûsya û belkî Amerîka bêje yanî heger we dît muwatinê we ne yanî hemwelatiyê we ne eger rast e eger rastî ku isbat heye meselen welat li welatê we xirab yanî şer kiriye em zanim xûn rijandiye û hatiye li wir xwe diveşêrê wî wextî gerek hûn ji me re isbat kin em jî bibînin Di bin kontrola me de hûn dikarin operasyonekî bikin. Dijê şexsekî dûrî bajar û gunda û veşar bi awayekê gelekî yanî li gorî usûlê eskerî û li gorî usûlê exlaqiyatê yê eskerî. Ema wela ser keyfa xwe jî here ew ew erêkirin nîne. Amerîka ew jî nedaye. Ew jî ne Ferensiya, ne Ewropiya, ne Almana em vê jî dizanin. Yanî ne mena wê ye ku Tirk diwêrin wek mamoste jî anî ziman, Tirk newêrin êrîş bikin, Tirk newêrin bê bê lampa kesk, bê NATOyê, bê Yekîtiya Ewropa û heta yanî û garantî neke tu cara tarîxê de tu dera nekiriye. Qubrisê bi lampa wa ço, sîlahê wan ço, bi perê wan ço, bi teknîka wa ço, bi qerara wan ço. Me mînak yanî çone ku dirê bi qerara wan çone. Yanî çine di çone Nîkorno Karabakh bi qerara wan çon. Çone Lîbya bi emrê wan çon û bi textîta wan ço, yanî bi erkpêdana wan çon û we pîlanê wan li gorî li gorî wan xwestî wisa tev hev digere. Tirkiye serê xwe nagere. Û ew dizanî eger ji xeta Amerîka û NATOyê derkevin, eger tehdîdekî serê 5% cidî, pênc, em ê bêjin pênc, li hemberê NATO Amerîka bike, bawer bikin Amerîka wê wê yekê bike ku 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 yanî tiştê ku ne li bîra wan bê serê wan. Yanî ne nikarin bê îrada navdewletî, bê qerara Emerîkî û hevalbendê wê Ewropiya Tirkiya nikarê êrîşî Kurdan bike. Gava kir hingî bi emrê wan wê bike. Niha niha ti em ti lampê kesk nînin. Ew jî êrîş nakin. Lê em dibêjin Îdara nû heta sê sala dimînê. Ev şins ji bo Kurda heta sê sala vekiriye. Di va sê sala de ji Kurdê me yê Sûriya re girîng e. Di va sê sala de wek mamoste jî mamostê me Ebdulbaqî Huseynî anî ziman, girîng e bibin yek. Girîng e enekes Yanî ENKS û PYD û Îdara Zatî bi hev re bikaribin helwesta xwe, stratejîya xwe nêzîkî hev bikin, mesela welat û milet û înqazkirina yanî parêztina Rojava dempêşa wê ji qirkirinê xilas kin, girîng e bibin yek. Ji ber pirsa qirkirinê pêşiya wan piştî sê sala em nizanin wê îdara Amerîkî çi bê. Yanî helalê hazir va sê sala de em karin bêjin Kurd divê va sê sala de statoyeke xwe ya navdewletî bi dest bêxin ya eger bibin yek wek mamoste gotî dibin Kurdê Sûriya. Yanî meselen eger Efrînê eger Efrînê Kurd hemû yek ban bawer bikin wê mesele bi wek Kurdîtî û Tirk Kurd û Tirkiyatî Ya lê belê van go wela partîke tenê heye û go va ha va ew xwe isbat dikin ku partîke yanî ala ala hildigirin û rimû simbolekê wan radikin. Me mînak ku yanî ew jî girêdayî partî yanî wa wisa. Li hevdû anîn go ew der ne Kurdê Sûriya ne. Eger hemû Kurd li hev re yek ban, bi hev re di yek cebheyê de ban, dibû Kurdatî û Tirkatî dinya hemûyê pê rabûba. Lê dema ku divê partîke tenê ew partî jî ew îdia dikin, ew îdia dikin û nû hemû partiya nû Partiya Karkerê Kurdistanê bi xwe ne rast e. Ew xwe belkî belkî hemû ser hevdûn derkin bila derkevin 500 însan hatibin. Mînak yanî. Lê belê yanî weke partî yan jî weke desthilat ez yanî va tiştana bi rastî ev meselekê hundir ez pê nizanim heta ku lê belê em zanin ku ew dibêjin hûn hene û ew jî isbat dikin ku bi rastî girêdanê me bi hev re hene. Yanî Yanê me bi hev re hene. Ev jî divê kevê di xizmeta xizmeta di xizmeta dewletê de ku êrîşê bike ser Rojavayê Kurdistanê. Emerîkî, Olman û Fransî dibêjin sûreta nehêldin ser sînora. Dibêjin nehêldin. Hûn dewleta dixwazin an sînora an sûreta hûn dixwazin. Hûn petrolê dixwazin, hûn ekonomiyekî netewî dixwazin çêbikin, hûn muesesatê xwe karin çêbikin, hûn otonomiyekî federalî dixwazin bibin dewlet, ber û bi dewletbûnê di hundirê Sûriya de herin yan ji we re sembolîk lazim in. Yanî meselê yan slogan ji we re lazim in. Yanî bi rastî Emerîkî û Elman û Fransî ew jî naxwazin ku Yanî naxwazin ku tiştên yanî şîreta dikin ji Partiya Karkerê Kurdistanê re dibêjin heger hûn li wir in sûreta nehêldin, alan nehêldin, simbolîkan nehêldin, şilogana nehêldin, bihêlin meselê pirsa Kurdê Sûriya bila ew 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 xwediyê wî cihîne di qanûna dewlî de ez bêjim şer'iyeta dewlî de em wan nas dikin UN wan nas dike Encûmana Eşayîşa Navnetewî wa nas dike. Sibe dora we ye jî em ê we nas bikin bi vê şer'iyeta ku em behs dikin. Qanûna dewlî we her yanî vî awayî ez dixwazim bînime ziman ku divê em Kurdê Sûriya di van sê sala de mesela Kurdistanê, mesela axê, mesela mesela îdara yanî serxwebûna bibore ne serxwebûn xweserî otonomiya Federaliya Kurdistanê ser hemû tiştê re bigirin. Ya wan jî û her wiha jî ji bo Sûriya jî ez dibêjim, ji bo birayê me Siryan û Kildan û Aşûr û Ereba jî ez dibêjim. Ewana jî bi hev re, hemû bi hev re bi Sûriyeke demokrat û wekhev de di yek û di yek welatî de yanî Sûriyeke yek milet û yek welat lê bi gelek milet bi gelek îdare, bi gelek bi gelek stato, statoyên netewî û hiqûqî. Ez vê dixwazim bêjim birayê mamoste. Hêvîdar im rast hatibê femkirin. Belê gelek spas doktor bo wan şîrovên te. Bi rastî gelekî hem berfireh hem di ciyê xwe de bûn. Mamoste Elbaqî tu Tu yê li ser vî xalî tiştekî bêjî ya em derbazê xala xwe yê dinê jî bibin? Wextê me jî hêdî hêdî kêm dibe. Belê tişkê gelkî zêde nakim li doktor doktor gelek tişt anîn ziman. Lê belê wexta bilo bi kurtayî ez ê bêjim bilez ew her çar dewlet yanî îro ro Amerîka li wir e wego me got wek stratejîk ew ew nuqta ku îro ro lê ye û navê Herêma Kurdistanê ye di nîvê Rojhilata Navîn ew jêr bêjin Nuqta herî ya ne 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 hedan dan yanî di hedan tê tune yê di wê Rojhilata Navîn divê em li wir bin. Ji bo parastina mafên navdewletî, Emrîkî, Ewropî yanî ew divê li wir bin. Ya di dua mesela ku teknîk tektîkî heye jî mesela Îranê ew qasê Îran Teyît projeyek Îraniya û Şîeya heye dibê li Hîlal Xesîb an jî Hîlal Şî efwen yanî heyva Şîe heyva Şîe heyva heyva Şîe bibûrî heyva Şîe Hîlal Xesîb ji ber ew partiyek dî dibêje dibê ev divê nemeşe li vê herêmê nemeşe li herêma Kurdistanê an Rojhilata Navîn divê nemeşe ew Emrîka li wir e ji bo vê meselê bisekinîne. Rûsya wek ku dektor jî kerem kir îro dixwaze destê xwe deyî ser axa hemî Sûrî ji ber rejîm hevalbendê rejîmê ye û rejîm dibêje îro divê ev xaka ku ji destê min çûye kêmasî meselen 27 prosent an dor 30 prosentî di bin destê Kurda de ye dor 25 prosenta di bin destê Erebê Sunna de ye. Hin prosent di bin destê Tirka de ye û ê mayî destê rejîmê de ye. Ew dixwaze îro hemî xaka Sûriye têxe bin destê xwe di riya Rûsya de û Rûsya jî wek Doktor dîsa kerem kir di pêşerojê de wek stratejîk dixwaze li wê herêmê be û Tirkiye jî ew mesela ku yê tektîkî heye, mesela Tirkiye divê têxe di nav devê du kelbetan e, jê bê kelbetan. Yanî di jor Tirkiye di li jorî Tirkiyeyê û li xwarî Tirkiye, li bakurê wê yê, li başûrê wê yê. Wê çaxê dixwaze Tirkiye jî zextê lê bike ji bo pêşerojê sîlah bifiroşeyê an xwe gelkî nêzîkî NATO neke. Yanî ew tiştên wayî tektîkî siyasî hene ji aliyê Rûsya ve. Belê, gelek spas. Mesela rejîmê ez biborî. Mesela rejîmê îro dixwaze bi çi rengî ji renga destê xwe deyî ser hemî xakê. Lê belê em karin bêjin Rêveberiya Xweser ka Tirkiye li hemberî ve hemî dewletên mezin. Yanî gerek dîsa jî kurdiyetiya xwe, netewa xwe xwedî derkeve, hêza xwe ya kurdî xurt bike, destê xwe ji Amerîka qut neke, Ewropiya re rê veke, wekî dijî Rûsya jî digel ku ew dibêjin bawerî bi Rûsya tune. Yanî bi rastî jî bawerî bi Rûsya tune. Rûsya belkî tektîka bi war dike, Werê îro ro bi rejîmê bibin yek û mafên we bidin we, bes ew xaka xwe teslîmî rejîmê bikin. Yanî ev mesele heyî hemî û hemî jî bendî berjewendiya xwe ne, ji ber Geir Peterson ev nûnerê Yekîtiya Netewan dibêje çareserkirina Sûrî jan û 10 sala jî ne diyar e. Ji ber vî hawî ev çar dewlet şax û paxê xwe berdan. Belê. Belê em derbazê xala xwe dinê dibin. Niha ene kese wê rojê beyanekî da û di beyana xwe de dibêje gere Tirkiye ew kê xwe pirsgirêkên xwe bi rêya dîplomasiyê bi rêya danûstandinê çareser bike li gel Kurda. Mamosta Elbaqî ez ya ji te dipirsim paşê ez ê bizivirim xala din ez ê bizivirim ba dixtor. Û ji gelek dera jî ji gelek aliya jî eva ew kê rexnê bû. Qey divê ene kese Tirkiye naz nake ku daxwazek ya jî peyvekî gotinekî wisa ji bo Tirkiye dike ku li Rojavayê Kurdistanê ku di wê de bi cî bûye dagirtiye û karê xwe bi dîplomasiyê çawa hel dike. Belê. Belê. Êna bê roman yani îro ene kesel xwe dere ew nikare bibe yani gotara ya go rêveberiya xweser îro dibêjî dijminê me yê yekem Tirkiyeyê û Erdogan dijminê herî mezin bo Kurdayê. Yani ew naxwaze vê bêje. Îro ro dibêje heger Tirkiye problemek wê hebe bi Kurdê Sûriya re kari diriya mesela çareserkirina navnetewî kari bêje ino ev Kurdê Sûriya te'dê bi vê xeterê didin sînorê me ew karin wan heddê wan bisekinînin. Ev mesele ya di du îro ro peywendiyên navbera ENKS'ê eger em bêjin û Tirkiya jî henin. Ti bivê nevê ew nikare ya nikare bêje û na divê Tirkiya îro roj Efrînê derkeve. Ya Tirkiya belkî guh bide wan, karin wan guhdar bike, bes ti carî ba wan nake. Îro Tirkiya dewletek navnetewî ye, dewletek mezin e, di NATO de ye, yanî sîstemek cem heye, stratejî cem heye, planê wê yê nêzîk û yê dûr hene. Bêguman yanî eger wek doz jî wê bibîne, eksê doz jî bibîne, kare hinekî li wan guhdar bike diriya yekî siyasetmedar. Bes ew nikare planê wan pêk werîne. Ew jî dizane Mesele ne problem ne bi Kurdê Sûriyeyê ye, mesele problem bi Kurdên Bakur yê ku hatinin ketine Rojavayê Kurdistanê a di wir de ye. Ew jî dike hicet ji xwe re bi rastî. Wek ku doktor got belkî hejmara wan hindik be. Ew dike hicet îro ro firsendeyê ji Tirkiye re ku karibe beşek ji Sûriye heke em bêjin Rojavayê Kurdistan têxe baliyê xwe de û ti carî jê dernekeve wek mesela Hetay, Lîwa Iskenderon, wek mesela Qubris. Yani dema ku di dîrokê de xuyayê dema ku Tirkî derbasî bajarekî dibe, herêmekê dibe, tu carî jê dernakeve. Ew ber çavê wê ye ku îro ro xastin gotinek hat gotin mesela Idlibê. Ew dibêjin planek heye di navbera Rûsya û Tirkiya dibêje kare Idlibê teslîmî rejîmê bike muqabil muqabilî li hemberî yanî Kobanî teslîmî Tirka bike. Yanî ew kare vê ev mesele çê bibe û Amerîka jî çavdîkê meselê bike. Belê. Belê gelek spas nizanim doktor li ser vî tiştekî dibêje yan ne eger ne ez ê pirsa dinê xala xwe dinê mijara xwe dinê. Mijara avê ez ê ji doktor bipirsim bira ew pêşî bersiva me bide. Doktor tu zanî di nav ewkê dinyayê de peymanê avê heye ku hemî welatên cînar li gor wî peymanê tev digerin. Îca ê Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê ê Tirkiye û Sûriye jî ava çendîn sal e ne ku niha dest pê kiriye. Mesela avê hergav Tirkiye ji bo Sûriye dixe problem. Îca salê hay dawiyê ku niha Kurd li wê selahiyetekî îradeyekî ew kê ketiye destê wan ji bo wan dixe problem. Heta niha wisa bûye xelqê herêmê ava vexwarinê jî nabînin. Em dikarin ji bo vî çi bêjin, ji bo vî çi bikin, çaviya çareser bikin, rêya helê çi ye? Belê, weke mamoste berêz mamoste Ebdulbaqî Huseyîn jî anî ziman, pirsa Tirkiya bi navê bi navê Partiya Karkerê Kurdistanê berê xwe daye Kurdistana Sûriya. Di rastiyê de di rastiyê de dixwazim eger izna we hebe tiştekî li vê derê lê zêde bikim. Pirsa pirs îro em yanî aliyê leşkerî ve em bêjin NATO ji salê 55 ve heta îro çi sîlahê modern ji rakêta bigire heta çekê giran ku jê jê moderntir hew heye dide endama xwe Tirkiyeyê. Îro heta îro jî yanî serî hemû ser serê hemû nakokiyê ku hene jî heta îro jî bi deha fabrîqa her roj bi rojane yan jî her di heyvê de bi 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 tona çeka rê dikin gelek dewlet rê dikin roj bi roj yan jî em bi reng bi awayekê wekî gotî Elman bijin rêgirmêsî yanî sistematîk rê dikin we çi çekê giran nemaye teyara bigire ji raketê dirêj û sîlahê giran hemû dibêje li cem me heye tamam li cem we heye wekî dî jî li Kurdistana Sûriyeyê û Amerîka li wir e Fransa li wir e Îsraîl li wir e Tirkiya li wir e Îran li wir e Rûsya li wir e satelîtê wan çûk difire dibînin û dizanin jî dizanin ji min û yanî ji me çêtir dizanin ku kî însan derbas bû ji kî alî ji ser xetê yan ji bin xetê hemûyî di hemû di bin kontrolê de ye. Yanî tişta seyr û ecêb ew e çawa dikarin bêjin wela ew kurdê rojava tehdîda sînorê me dikin. Ev tişta ya eger mesele heye mesele di hundir de ye. Ya rast ew e Ya rast ew e prosesê aşîtiyê careke dî nû were. Careke dî Kurdistana Bakur, li Kurdistana Bakur navîna navîna Enqerê û di Amedê Diyarbekirê de prosesê aşîtiyê nûvejen bibe. Bi rastî Kurd jî hazir in ji bo aşîtiyê. Ez bawer dikim niha dem hatiye ku bira bira yanî hem Kurd jî hem Tirk jî bercewendiyê wa de ye ku prosesê aşîtiyê li Bakur bîne bîne rojevê dîsa û dîsa ew ê ku proje projeyê aşîtiyê çêkirin damezrandin hinyayê ne hin desthilatê de ne yanî berêz berêz Erdogan hê serok serok cumhur e berêz Ocalan hê hê ew hê dîsa jî li partiya xwe de di miletê xwe de hê hê nimre yek e li bakur yanî qezda min ji meselê ew her du alî jî behsa aşîtiyê dikin Demîr Selah Demîrtaş em behs bikin medeniye, hiqûqiye, partîkeke partiyeke medeniye naskiriye dikarin bi hev re aşîtiyê çêbikin û ev aşîtî bikeve di xizmeta yekîtiya Tirkiyeyê de biratiya Kurd û Tirk di 70% wê bikeve di xizmeta dewleta Tirk ji aliyê aborî ji aliyê siyasî ji aliyê ji aliyê cografî ji aliyê ji aliyê ji aliyê diplomasî ve ji hemû aliyan ve yanî wext guncaw e ku Kurd û Tirk li hevdû dîsa careke din prosesê aşîtiyê lê vê carê girîng e dewleteke dewletên mezin di nav wan de bin. Eger ew gavekî gavekî 50% bavêjin ez bawer dikim wê bikarbin meselê meselê ji çiya jî wan bîne xwarê. Yanî ew îmkan jî heye ku bi aşîtî û demokratî û medenî bi karek medenî û diplomasî û aşîtiyane êdî karê xwe bi hev karê xwe bidin meşandin. Ev ev jî dewletên mezin dikarin vê bikin. Wek dî jî îrada Kurda jî Kurd jî dixwazin aşîtiyê niha li Bakur û ez bawer dikim gelek hijmarek mezin jî siyasetmedarê dewletê jî gihane vê qenaetê ku niha careke din karin nûvejen bikin. Ev yek. Yani ti muberrir nîne ku êrîşê Kurdistana Sûriyeyê bikin. Rast e, li wê derê Amerîka heye. Amerîka û Ferensî hene, Elman û Rûsya hene. Eger bixwazin, eger bixwazin ew hêza PKK ya ku li wir ew dibêjin destê xwe yanî heta hedekî bandora wa li ser îdarê heye. Wala eger ewana bixwazin, eger Amerîka bixwaze nav nav wan nas dike, cihê wan nas dike. Çi bû yanî tiştek veşartî ji Amerîkî û Rûsya, ji Rûsya û ji Amerîka bi bawer bi yanî di wê baweriyê de me bixwazin wê wan hemûa heger yanî bixwazin wê wan wê vê meselê çareser bikin, wan cîkî dîn ji wan re bibînin, wê vê meselê bi awayekî aşîtiyane di navîna Kurdê Sûriyeyê de weke mamosta anî ziman, ev ya rast e ku diplomasî çi problem hebe diplomasî ew li gel ENKSê jî û li gel îdara zatî jî û li gel PYDê hemû bi hev re wek Kurdê Sûriye ez dibêjim. Tu dijminayiya Kurda Kurd ne dijminê Ereban e, ne yê Tirkan e û ne yê Farisan e. Kurd û ji wan hez dikin, dixwazin li gel van mileta bijin û bi kêmnetew bi û pêkhateyên eslî weke Siryan û Kildan û Aşûr û Ermena re jî. Yanî Kurd di kultura wa de, kultura wa de hev jiyan hevjiyankirin tiştekî tiştekî cî girtî ye. Problem pirsgirêk wê nebe. Yanî ez di kurtayî dixwazim dirêj nekim. Diplomasî dikare vê meselê çareser bikin. Eger mesele di hundir de heye, baweriya we hebe, min aniha got, satelîtê wan hemû gund û bajar û sînora di bin çavdêriya satelîtê Amerîkî û yê yê Elman yê Ewropî û Rûsî de ye. Yanî ew zanin ku tu tehdîda wa ji Kurdistana Sûriya ser hudûd û emin qewmê Tirkî tune ye. Ev nîne. Ev ev ya rastiyek e. Lê eger vêja dibêjin hinek kesên bazdayî ji cem me hene çone wir navê wan ev û ev û ev in, hingî Amerîkî û Rûs dikarin çareseriyê bibînin, bi wan yanî dikarin çareseriyê bibînin. Bê ku êrîşê wan bikin û rolê bidine Kurdistan, bidine ENKSê, bidine îdara zatî, bidine EPD bi yekîtiya wan weke Kurdê Rojava ez dibêjim wekî Kurdê Rojava parçekê Sûriyeyê bi Şamê re ka kî hukmê bimê yanî çi desthilatê bînê Şamê weke mamoste jî kerem kirî her pirsa Kurd dawiyê de ya Sûrî Kurd Rojavayê Kurd Şamê bête halkirin. Yanî ez vê dikarim bêjim mamoste. Yanî rê diplomasî dikarin çareser bikin çi tehdîda çi muberrir nîne ku êrîşî Kurdistana Sûriyeyê bike. Efrîn jî muberrir nebû û Serêkaniyê jî nebû. Îtîfaqat îtîfaqî bi rêkeftin navîna dewletê mezin de bazar yanî bû bazar hate bazarkirin û bercewendiyê ji bo bercewendiyê xwe ev tişt kirin. Lê ne mesele emin qewmî bû, ne tehdîd bû, ne xeter bû û ne qanûn û ne û ne irha yanî ne terorîzm weke dibêjin. Ev tişt ev nebû rastî. Yanî behsa ez behsa Rojavayê Kurdistanê dikim. Metirsiya wê ne ser Tirkiyê heye û ne li ser Iraqê heye. Belê. Belê gelek spas birêz doktor heval. Ez zanim heval ji wê ji me re dibêjin deqê we nemane hema hema xilas dibe. Mamosta Elbaqî nizanim ez çi bikim. Gere tu alîkariya me bikî. Pirsê me pirsê pirsê me jî gelek in. Hem bi erebî hene hem jî bi kurmancî hene. Ê erebî bira mamosta Elbaqî çend ji wan hilbijêre û ê kurmancî jî ege yek in hebek du heba wana jî bînin werin. Belê. Tu dizanî tevgera siyasî ya Herêma Kurdistana Sûriyê perçe perçe û her alîk tiştkî dixwaze em ê çawa karibin doza Kurd li Sûriyê de dest bi dest bixin bi ku yek helwestek bin kontrol û biryara xwe ji destê partiyên siyasî Kurdistanê yên dervê derxin. Ez bawer dikim doktor bersiva vî tiştî da îca nizanim ka tiştekî din jî meriv bêje heye ya jî tune ye. Çimkî bersivên doktor hemî li ser vî tiştî bûn, axaftina hemî li ser vî bû û dawiyê jî bi vî girê dida îca nizanim ka doktor tiştekî zêde em bêjin yan na. Bi rastî yanî ev pirsaya li gorî qanûna navdewletî me got yanî me got çima? Me got em mecbûr in, em mecbûr in qanûna navdewletî, îrada navdewletî, muessesatê navdewletî û forma van dewletên em jê re dibêjin Encûmana Eşayîşa Navdewletî ku ew çavdêrê wê ne, xwediyê xwediyê va sînorê dinyayê ne. Ev sînorê ku niha ku em ji wa re dibêjin pîroz. Lê gava keyfa wa tê ne pîroz in. Lê gava keyfa wa nayê pîroz in. Yanî ez dixwazim bêjim dewletê mezin divê em ew yanî ew piştgiriya Kurdê Kurdistana yanî çi Kurd bin, çi Ereb bin, çi Siryan Keldan ew dikarin desthilata wan li wan vegerînin. Ew dikarin jî çi hêzê ne hema tenê hêzê Kurdî derxin. Îraniya jî, hêzê Tirkî jî, hêzê DAIŞ'ê jî, hêzê Îslamî jî. Evana hemû dawiyê de bê Kurdê rast e. Ez dibînim qanûna dewlî eger Kurd bixwazin, eger Ereb bixwazin, Siryan bixwazin, Kildan bixwazin divê bi rastî di çarçova sêwana îrada navdewletî, qanûna navdewletî de yan jî wê negin ti encamê dawî de jî wê encama wê gelekî giran bê. Belê gelek spas. Pirsekî din. Em dikarin du pirsê din jî bigirin wekî din xilas. Wala min dixwest kek Mîrza heger tu derfetê bide ez ê Kerem ke ez ê helbet derfet ez ê paşê bid ez ê bidme te. Na na ser mesela avê hin kes veger mesela Belê avê kerem ke. Çend zanyarî cem me henin ez dixwazim vê bînim ziman. Yanî li herêma li herêma Cezîrek em bêjin îro ro ew zaten tenê mayî di bin destê Rêveberiya Xweser û hinek ji Kobaniyê. Sê ciyê ku avê dikişînin ji çema û şêrîn dikin û didin milet. Yek jê bi heta Rotko bû, bi heta Rotko ji ber av têd kêm bû û boriyê wê zingar girtin ew ew miheta an jî stasyon nema. Miheta di dûa projeyek hebû ku avê bikişînin ji çemê Diclê bi alî heta bajarê Dirbêsiyê. Ev projeyê jî dihat avakirin û av hêdî hêdî dikişandin. Lê belê di va 10 salê dawî di dema ku DAIŞ jî hat wê herêma Cizîrê û ew proje xera kirin û Rêveberiya Xweser jî guh neda, mixabin guh neda. Stasyonek dê heye navê Miheta Elok e. Miheta Elok dikeve nêzîkî bajarê Serêkaniyê. Ava Hesîça hemê ji wir dihat. Îcar tiştek hebû dema ku Tirkiye û hêzên çekdar ketin Serêkaniyê, gotin Rêveberiya Xweser got tê kehrebê bidime, elektrîkê bidime, em ê avê bidin te. Rêveberiya Xweser kehrebe li wa qut kir, li Serêkaniyê qut kir, wa jî av li Hesîça qut kir. Du meha xelkên Kurd li Hesîça, Kurd û Ereb li Hesîça bê av man. Heta dîsa dewletên mezin derbasî nav meselê bûn, dibarim Rûsya yek ji wa bû ku dîsa kehrebê bidin serê kanê ji ber wir jî milet in, divê xwedî bibin û ev jî avê bidin we. Yanî mesele siyaset dikeve vê meseleyê de. Her wekî dî Rêveberiya Xweser hemî hêza xwe xistî mesela eskerî. Îro ro ti desthilatdar e li vê herêmê. Divê ti meselê medenî jî sivîla jî pê ber bi çav bistîne, te avê ji war peyda bike, te elektrîkê ji war peyda bike, xwarinê ji war peyda bike. Mesele ne heme eskerî tenê ye. Divê tu xwedî li va tişta jî derkeve. Heta dibêjin yanî îro ro xelkê li wir nas in, yanî tê xuyakirin û bîra ji xwe re dikorin, avê ji wan bîra bi kar tînin ji bo vexwarinê û ji bo hemî tiştê xwe. Dibê rixsetê yanî îcazê nadin wa heta bîra ji xwe re bikorin û avê ji xwe ji bin erdê derxin û xwe pê xwedî bikin. Yanî ew Rêveberiya Xweser gerek rehetiyê bide milet, derfetê bide milet, karibe çi projeyên hebin biçûk bin mezin bin gerek pêk werin. Gerek piştevaniya wê bikin, ne li ber xelkê bigirin û xelkê bê av bihêlin. Dixwest ez vê bêjim. Belê. Em nizim em pirsekî din jî bigirin ya em werin dawiya bernameyê. Wala ez bawerim yek navî bavê Alan e û dostkî min e yek pirsek bi erebî danî heger gotina aciz be. Tamam baş e. Ev cara dinê jî pirsê wî hebûn. Belê. دبيجي يقف في الصف المعادي من الأعمال أداء نكسيه منذ أيام صدر تصريح من قائد مشترك في الإدارة الذاتية أردال الخليل قال أي بمعنى آخر يريدون الانقلاب على الإدارة الذاتية والاستحواذ على روجافا وأدواتها بالتعاون مع الأتراك وبالأحرى القضاء علينا كما تريد تركيا. سؤال الأستاذ أبو ماني. أو دبيجي أردال خليل گوتیە أنا كسي پەیوەندیەک دەگەل تورکیا دانیە انه هەردوو بهەڤرە تورکیا و ئەنە کەسێ. Yanî me tune bikin ji wê herêmê û Rojava tune bikin û wekî dî jî wek ya dêje boykot yanî li me biqulipin. Ev mesele kek bavê Alan ez ê vê yanî bi rastgoyî ji te bêjim û biratî ji te bêjim. Yanî belkî berê ev mesele hebû û kesên ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bûnin mirovin ji Kurdên Bakur in. Divê ev kes ji wir derkevin û ew herêm bispêre xelkên xwe Kurdên Rojava. Ev mesele berî 6-7 sala hebû rast e. Lê belê ana nemaye. Bi taybetî piştî ku peywendiyên an rêkeftinên di navbera ENKSê û PYDê û partiyên hawirdora PYDê çêdibe, ev mesele nema, qîmeta wê nemaye. Yanî Tirkiye dizane, Tirkiye jî gelek tişta bi destê ENKSê bernade ji ber ew dibîne nêzîkî îdara zatî bûye, an rêveberiya xweser bûye. Yanî gelek siyaset hatiye guhertin di van 6-7 salan de. Ev gotina hanekê berî 7 sala te bigotane me bigotane belkî hinkî rast be. Mesela tişkî wiha tune ye. Kes nikare keskî wek bêjin tune bike. Îro roj her du henin heta îdara zatî an rêveberiya xweser got bixwaze ENKSê tune bike tu carî nikare tune bibe. Ji ber ENKSê şopmayê tevgera Kurdî ya siyasî li Rojavayê Kurdistanê yê got emrê wê ji 1957 sal. Belê gelek spas wextê me nema eger ji bo yek gotinekî kurt ew kê bidin doktor gotinê xwe dawiyê bi du rêza sê rêza eger hebe bînin ziman wekî din. Belê spasiya we dikim rastî û spasiya mamosta Ebdulbaqî Huseynî dikim li ser van axêftinê gelekî nirxbilind û cenabê we dikim li ser vê ku ev derfet da me bi rastî ez hin çend dîtinê xwe bînime ziman. Dîsa jî dubare dikim pirsên neqeba Kurda de Kurd û Ereban de bi çi qasî bi awayekî yanî bi rêçikê aşîtiyê bi rêçikê yanî demokratiyê demokrasiyê em jê re dibêjin bê şer neqeba Kurd û Ereba de yan Kurd û Tirka de yan Kurd û yanî Farisa de çi qebrê aşîtiyê bête aşîtî bête çareserkirin ew ya rast e niha wext hatiye nemaze îro Tirkiye ketiye qeyraneke gelek mezin و gelek derdê gelek êş û derdê wê jî mezin bûye. Niha maye deqekî me ew ê ekrana me were birîn ez ji bo wê dibêjim eger hebe Kurdê me yê Sûriya Kurdê Rojava yanî niha dem hatiye ku ENKSê yê partiyê ENKSê û îdara zatî û hemû partiyê di hundir de û yên derve hemû destê xwe bidin hevdû bi rastî sûdê ji va du salê pêşiya me bikin û guhdarî Amerîkiya baş bikin, Fransiya jî bikin weke çawa guhdarî Rosya jî bila bikin lê berê berî hemû tiştî guhdarî hev bikin û hev qebûl bikin. Gelek spas. Gelek spas ya bikin. Mamosta Elbaqî em ê ew bikin ez em zanin ku em Çarpel Medya û Peyv TV, Peyv TV bi hev re vî karî dikin û eger wextê me hebûye me hinekî behsa deqekî behsa Peyv TV bikin û em ê bêjin û bernama me jî her hefte êvarê saet 8ê saet 20ê Ewropa û 9 10ê welat em ê bernameyê xwe pêk bînin û tu yek deqekî behsa Peyv TV bike û em ê bibirin spas. Tamam. Spas gelekî ji bo mêvandariya Doktor Heval û zaten tu jî heval bendê me Mîrza. Spas ji bo hevalê me yê paş kontrolê. Spasiyek gelek mezin ji bo kesê me yê temaşevan û hemî kesên ku nivîsandin me bersiva wan e da. Bi taybet şopînerên Peyv TV û her wekî şopînerên Çar Rûpel. Peyv TV kanala Yekîtiya Nivîskarên Giştî Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd di Rojavayê Kurdistanê ye. Digel Çar Pel Media em her du bi hev re vê programê Rojava Rojava em pêşkêş dikin her roja sêşemê saet 8ê êvarî bi dema Ewropa. Bêguman hertim em mêvanekî dî tînin li gel xwe da ku ew bûyerên an nûçeyên di wê heftê de çi çêbûnin em bînin ziman em şirove bikin ji bo xelkên xwe yî Kurdên Bakur taybet zanibin rewşa Kurdistana Rojava çawa dimeşe. Em hêvîdar in ku em tiştekî baş pêşkêş dikin û ez dikarim bêjim hûn bimîn di xweşiyê de. Belê, em hêvî dikin ku Çarpel û Peyv TV bernameyê din jî bikaribin bi hev re çê bikin. Em bixebtin ku em bernameyê din jî bikaribin bi hev re çê bikin. Belê, bînerên Çarpel Medya û mêvanê min gelek spas ji bo we, ji bo hatina we. Ez hinekî ecele dikim, wextê min nemaye. Carek bê.